Esselamun Aleyküm Seyda. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ez yayine belki ez davetê ji te re ke ez netaba. Bila. Wala ka em halo bikin deqene hineke dî jî werin. Wextê ku ez û tenê bin îdî kes nikarê werê. Na na ez kin tu parça. Ez ki yayine belki ya te jî bila vekî be. Ya xwe qepa neke. Ya xwe qepa neke ez. Neydi em nikarin mêvana bênin. Na. Na mêvan îdî çê nabin. Ez û tu tenê çê dibin. İdî mêvan nikarin werin te dî. Wî şeklî dî mêvana qebûl nake. Tamam Seyda çat xwazî bila dibin. Belê. Erê erê. Seydo evin yayına kofir o da Xwedê laneta xwe ser serê û bişima. Zîb zîb neçe yayına ola. Yani kalbi o mühürlenmiş bir tu zanî. Tu çi dibêjî fêm nake. Serê wana kan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê min û Rabbê alemê ya. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî. Seyda weke em mot xebera biji pêxemberê me. Em mütecî xeber Cihad biji. û xebat û berxwedan kirina. û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk-biranê hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Te de bi xêr hatin. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ehlen ve sehlen. Selamu aleyküm Seydam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatin. Seyda kap kama doktor avane go xabar kirin dewam kirin gelê de Seyda. Engel no lê bêdeng. Ez deqiqa sessiz ederiz. Bêdeng ka tiştekî binivîsênin wir. Mesajekê binivîsênin. Ka gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin jevalê xwe re bişênin vê vê weşana zindî jevalê xwe re bişênin. Dê paylaş pîş bikin. Seyda me jî bikem o. Lê belê wa engel Na na me sadece sessiz. Sadece bir sessiz. Tamam. Yok, çend Belê gelê insan temaşevanan ka gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin jevalê xwe re bişênin. Erê. Jevalê xwe re bişênin. Belê. Gelê temaşevanan gelê xwişk-biranê hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Niha beriya niha di weşanekê de bûm îdî yekî ji min re got got Hizb Şeytanî. Îdî li ser wê yekê ez dixwazim behsa ka di dinyayê de çend heb hîzb hene. Hîzb yanî partî yanî terefdar yanî alîgir sinif. İnsanê dünyayê du insanê dünyayê hemû dibine du sinif du qismin. Kur'an dibêje kî du heb hîzb hene. Hîzb yanî teref. Hîzbullah û Hîzbu şeytan. Yanî terefdarê Allah û terefdarê şeytan. Yani ê siya nîne, sê sinif nînin, çar sinif nînin. İnsanê dünyayê hemû yan Hîzbullahın yani li terefê Allahın yani dînê Allah Teala li wî alîne, li wî terefîne yan jî li aliyê şeytanın yani terefê şeytan. Partiya Allah, partiya şeytan. Yani Müslüman û kafir. Heçî Müslümanın, bawermendin, ehlê îmanê ne ew Hîzbullahın yani terefdarê Allah Teala ne. Qanûna wî, dînê wî, İslama wî qebûl dikin. Heçî kafirin ew li terefê şeytanın yani sınıfê şeytanın ew jî Hizbu şeytanın. Yani Allah Teala de ala in hizballahi humul muflihun. Dibe hizba Allah el tarafı Allah ve karu kazançı bikin ve serfiraz bibin. Yani ego xwe bide tarafı Allah Teala bi ezli jviyali ezli aliye Allah ew ê bi ser kevin ew ê li dünya ve axiretê wê serfiraz bibin. Erê. Yani her Müslümanek Hizbullah'a. Yani her Manavi çi Seyda Hizbullah? Müslüman bir Hizbullah. Yani mgot manevi yani Hizbullah yani tarafdarı Allah Teala, tarafı Allah. Yani teki Allah'ın taraftarı. Evet. Evet, Allah'ın taraftarı, Allah'ın partisi avlu. Evet vallahi. Yani dayete kadının Allah Teala ve huve lezi halakakum. Wî Allahî hûn çêkirine. Femînkum kafirun ve mînkum mu'minun. Hinek ji we kafir in, hinek ji we mu'min in. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xeyratî. Melle Abdullah Baş inşallah. Melle Abdullah mı konuşuyoruz? Baş. Bele kerem. Seyda nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Başın canım Sami. Konuş razı başın. Ben sizi takip ediyorum. Hem de çoktandır takip ediyorum da. Ama kısmet bugüneymiş Evet, selamlaşmak. Nasılsınız? Evet. İnşallah iyisiniz. Ahlen ve sahlen. Başın canı tesabi kuduş razı ona başın. Ben Arabım. Şanlıurfa'dan katılıyorum. Ha. Benim Ahlen ve seydalarım sahlen. Kürttür. Seydalarım Kürttür. Ben Ha. Müslüman Kürtleri çok seviyorum. Ben Sen hiç Selahaddin Kürtçe bilmiyorsun. Eyyubi'yi yok az bir şey biliyorum ama Özür ana dilerim. dilim Arap. Ha, e, ahlen. Ha, e, ahlen, ahlen ve sahlen. Ahlen ve sahlen. Fikum zaten inşallah. Ben sizi takip ediyorum. Güzel konuşmalar yapıyorsunuz. Eliniz çok iyi maşallah. E, Yani inşallah Allah sizi Teala seviyoruz. inşallah hepimizi İslam'a hizmet etsin. İnsan, İnşallah. bizi İslam'a hizmetkar etsin hepimizi inşallah. E sen Maksat siz de- Kürtçe dedin ki bilmiyorum. E sen nasıl beni Ben Kürtçe bilmiyorum. Az biliyorum. Çok ahbabım var. Diyor nasıl anlıyorsun? Takip ediyorum bazı Ha, beni nasıl anlıyorsun beni? Mesela beni Diyor Kürtçeyi nasıl anlıyorsun? Arapça dinliyorum. beni nasıl Arapça söylemiyor ki. anlıyorsun? Kürtçe konuşuyor. Yo bütün Ben bütün ben hadisleri hep Kürtçe konuşuyorum. Arapça Arapça anlatıyorsunuz. Bazen canlı yayına Ha, birkaç sonra kere Kürtçe çeviriyorum şahit doğrudur. evet birkaç kere şahit oldum. Ha, ara sıra Hani maket sohbetiniz vardı. Maket insan, maket. Hatırlıyor musunuz ha, Seyda? evet. O Ha, günden beri vallahi ben sizi doğrudur. seviyorum. Ara sıra. Allah Vallahi razı o olsun. günden beri ben sizi seviyorum. Hangi maket İbrahim? Allah razı olsun. Ha, valla Seyda ya bir bazı ha, gençlerin Onu karşısına bilmiyoruz. çıkmış diyor ki şu muz değil mi? He, evet diyor ama yok bu muz değil bu makettir. Yani sizin gibi boş insanlarsınız. Onlara böyle demek istiyor. Onlar cahil cahil yani konuşuyorlar. sözde Seyda he, onlara sözde güzel şeyler Müslüman. söyledi. Evet, Yok, onlara güzel şeyler anlattı. İnşallah Seyda güzel hatırladılar. alimdi. Şu anda Evet. Kürtler arasında en hakiki Seyda Mel Abdullah'dır. Gerçekten hakkı anlatıyor. Vallahi Hiçbir taraf tutmuyor. çok hakiki bir ilme sahip. Ben onun Zaten ben de ha, bütün estağfurullah. şeylerini seviyorum. Aynen. Yani Zaten hak o anlatıyor. Allah Tespitleri razı çok olsun. güzel. Seyda aslında senin konuştuğun yerde biz konuşmamamız gerek. Biz seni dinlememiz gerek. Ha, Estağfurullah estağfurullah. Na valla estağfurullah. Vallahi Seyda senin güzel ilmin, güzel anlatışların, tespitlerin çok iyi. Mükemmel tespitlerde bulunuyorsun. Yani nasip oldu elhamdülillah biz seninle bugün konuştuk. Keşke ben Zelahi'ye gelmiştim Mardin'e. Siz Mardinlisiniz değil mi Seyda? Evet ben Mardin'den geçtim. Kılavuzköy. Ben Zelahi medreselerine gelmiştim bir iki sefer ziyarete. Orada ahbaplar var. Medreseler var orada. Melli Rıdvan, Seyda Melli Rıdvan var. Tanıdığım bir onlar var. Bir de Melli Yusuf var. Onu da tanıyorum. Bir sürü alim tanıyorum ama tespit konusunda internette yani bu sosyal medya tespit konusunda sizden daha iyi tespitlerde bulunan, iyi açıklamalarda bulunan bir hoca görmedim. Bir alim görmedim yani. Elhamdülillah Mamusta'yı tanıyor musunuz? varsınız yani burada. İbrahim Mamusta'yı tanıyorsunuz. Mamusta Osman. Efendim Seyda? Mamusta Osman'ı tanıyor musun? Tam olarak anlayamadım. Mamusta Osman El Kürdi'yi tanıyor musun? Vallahi abi tanımıyorum. Yok valla. Ben paylaşıyorum videoları istersen onu dediğine. O da çok güzel söylüyor. İnşallah tanışırız. Bu iki inşallah. hoca dışında kimseyi dinleme. Bak bir Mela Abdullah bir de Mamusta Osman'ı dinle. Başkaları dinleme. Bunu en iyi Yo, yo, anlatan ben bu. bir sürü Sedat alim abi. tanırım. Bir sürü hoca tanırım fakat ben Telefona hangi min sekini hocanın valla dengem kut kir. Ha. hangi hocanın neyi anlattığını hemen anlarım yani. Elhamdülillah Yok. çok şükür bizde de iman var. Biz Kürtçe inşallah anlatıyor ulul ama Türkçe alt albablardeniz. yazı var. Kürtçe anlatıyor ama Türkçe alt yazıda Sen var. Benim bir tane daha ben Urfalı bir kadınla Urfalı bir kadınla canlı yayın yapmıştım. Onu da dinledin mi? Gördün mü? Urfalı bir kadın. O saz mıydı elinizde? Yok saz yoktu. Urfalı bir kadındı. O da geldi canlı yayınıma. Ben ona da böyle İki sohbete şahit oldum. Bir ya benim tanesi elinizde Türklerle yaptığım elinizde sohbet çoktur. saz vardı bir kere. Bir kere Sen de benim muz YouTube vardı. kanalımı görmüşsün. Olabilir. Bence YouTube'dan Benim YouTube izlemiş kanalımı olabilirim. görünmedi mi? YouTube Belki oradandır YouTube kanalım tanışmış. Mela Abdullah Kurdi Mela Abdullah Kurdi Halil YouTube kanalı vardır. Ha, orada İnşallah bir sürü şey vardır. Zaten Facebook'ta da her şey 3-4 tane Facebook hesabım vardır. Hem Facebook hem YouTube ben hem sizi Instagram'da ben sizi takip vardır. ediyorum Seyda. Sizin faydanız ilim bilmeyenlere, cehalet içinde sapmış olan insanlara çok fayda veriyorsunuz. Bu konuda ben size ilham vermek için hani Evet doğru inşallah. yoldasınız, güzel şeyler var. İbrahim O Tağut'u yüzden biliyor ben bağlandım, musunuz? tanışmak istedim Seyda. İbrahim Tağut'u biliyor musunuz? Tağut nedir? Efendim? Şirk nedir? Tağut nedir biliyor musunuz? Tağut nedir? Ya Şirk, şirk ahbabım biz nedir? Aleykümselam tağutu Bilal. bilmesek, biz tağutu bilmesek nasıl Seyda'ya selamu aleyküm Seyda Aleykümselam deriz? Bilal. Ya işte Sence o yani, gün aynen. Yani çoğu kişi tağuttan sence haberi yani yok. alimi sevdiklerinden tanı ya. Aynen. Bak ben de ondan dolayı diyorum. Sevdiklerinden tanı bizi. İşte ben de ondan dolayı diyorum bir Mela Abdullah, iki Mamusta Osman Erkürdi. Onun videoları ben paylaşırım. İstersen dinleyebilirsin. Çok güzel anlatıyorlar hakikati. Yani hiçbir taraf tutmuyor. Bizi Sadece sevdiklerimizden Kur'an, tanıman sünnet gerek. ne diyorsa odur. Gel maşallah. Kesinlikle bizim davamız bu. Bizim davamız taraf tutanlar zaten biraz önceki konu neydi? Hizbul şeytan. Doğru mu? Hizbullah. Ve şüphesiz Hizbullah humul galibun. Evet. Hizbullah humul galibun inşallah. Biz yani hedefimiz, gayemiz, akidemiz, niyetimiz Allah içindir. Biz Allah yolunda doğru ilim, doğru alimi tanımak. Bak sapkın bir yani sapkın olan bir alim. Elhamdülillah. İlim demek, alim demek, bilmek demek. Sapkın bir alim çok kişiyi götürür, mahveder. Virüslü bir telefon gibi mahveder. Bir telefonda düşün, bir tane İnsanı virüs ateşe varsa davet o eder. telefon içinde ne kadar bilgi varsa o virüs girer, o telefonu mahveder. Artık o telefon kafayı yer. Dava bu yani. Selam Eğer ki aleyküm. güzel bir alim, güzel bir program bulursan o program seni Selamun doğru yola aleyküm. götürür. Aleykümselam. Aleykümselam ve rahmet ve bereket. Aleykümselam. Ya Mela tümezini bese Mela sen insanlara iyilik yapmıyorsun Mela kötülük yapıyorsun Seyda sen insanlara. Be secdesi ve ya 21. yüzyılda sen insanları geriye götürüyorsun. Yazıktır, günahtır. Bak seni dinleyenler, senin dinleyici kitlen hep genç insanlar, günahlar bu insanlar. Sen onları kandırıyorsun. Yazık değil mi? Niye gerçekleri gizliyorsun Seyda? Hangi gerçekler? Tamam. Bitti mi? Seyda hakikatleri anlatıyor. Seyda Kur'an ve sünnetten bahsediyor. Ali İslam, sen Eğer oraya delilin varsa dersin ki ya Seyda sen bu ayeti yanlış söylüyorsun. Said Efendi'nin de Delille fotoğrafını geleceğim. yapıştırmışsın profiline. Ben Abdullah'ın yanına delille geleceğim. Nefsi. Saygısızlık yapma Şeyh Said'e. Şeyh Said Efendi'ye saygısızlık yapma. Nefsine Siz göre hareket insanlar, etmeyeceksin. Şeyh Said Efendi'yi satan insanlarsınız. Siz sattınız. Şeyh Said Efendi Bizler Şeyh Said'in torunlarıyız. Bizler Şeyh Said'in torunlarıyız. Bizler Evet, Salahaddin Eyyubi'nin torunlarıyız. Bizler Cabir el-Kürdi'nin torunlarıyız. Neyse hele sen sesini kes. Elhamdülillah bizler hak olan. Belli ki çocuksunuz. Belli ki hele Bizler İslam'ın fedaileriyiz. Bizler canımızla kanımızla İslam'a kurban olsun. Ali İslam. Bir dinleyelim abimizi. Bizler İslam'ın fedaileriyiz. Mel Abdullah Seyda. Ez kurban Serhado Kerem gotine xwe beja. Matu dizanî, matu jî pir zanî ew tiştê tu dibêjî tiştekî ji pêşeroja me re tiştekî nayne. Yani ew gotinê we, ew nêzîkatiya we, ew fikrê we, ew îdeolojiya we tiştekî nade mirovahiyê. Hûn nikarin tiştek bidin mirovahiyê. Tiştekî bikin ji bo insanetiyê, ji bo mirovatiyê. Tamam, xelas. Ji bo insanetiyê. Tamam. Tamam. Belê kerem ke. Belê. Tamam. Müsaade te hey dest bêj. Mesela ev tişta Serhat ku abi ev tiş- Türkçe konuşsan ev tiştê ku biz de anlasak ha, diyor ki ya da Arapça konuşsan diyor ki ortak dil olur. diyor ki diyor ki Evet. sizin bu anlattığınız insanlığa hiçbir faydası yoktur. İnsanlık için faydalı bir şeyler söyleyin. Siz gelecekle ilgili gelecekle faydalı hiçbir şey söylemiyorsunuz. Siz gericiliğden bahsediyorsunuz. Biz 20. 121. 21. yüzyıldayız. Siz gericiliğe gidiyorsunuz. Tamam. Bunun söylediği budur. Tamam ben de cevap edeceğim. İnsanı insanlığa faydalı bir şey söylemiyorsunuz. İnsanlar için faydalı bir şey söyleyin. Tamam, bu çok güzel. Peki insanı yaratan kimdir? Kainatı ve Allah. insanı yaratan Allah'tır. Madem yaratıcımız Allah'tır, insanın yaratıcısı Allah. O zaman insan için, insanlık için en faydalı proje, harita, navigasyon, program, uygulamayı onu yaratan daha herkesten daha iyi biliyor. Beni yaratan beni benden daha iyi biliyor. Beni yaratan kimdir? Allah'tır. Allah benim faydam için bak bana kılavuz göndermiş. Bir rehber peygamber göndermiş. Ona bir kılavuz, harita, navigasyon göndermiş. Kur'an-ı Kerim'dir. O bilgisayarı icat eden bir mühendis o bilgisayarı herkesten daha iyi kullanmasını biliyor. Ona göre bir yazılım, bir program, bir uygulama, bir şey hazırlar. Yok o bilgisayarı icat eden kişinin programını değil de gitsem başkasının programını bir terzinin, bir fırıncının, bir sıvacının, bir bilmem neyinin programını atarsan o cihazı sen kullanamazsın. O cihaz bozulur. O cihaz şayet bozulduğu zaman da onu tekrar formatlayan, antivirüsleyen yine o bilgisayarı icat eden kişi ancak onu formatlayabilir. Eğer Allahu Teala insanlık için faydalı bir şey söyleyemezse haşa, o zaman hiçbir insan kendisi için iyi bir şey hazırlayamaz. İnsan bedeni için, insan bedeni için, ben İbrahim Polat için ben Türkçe konuşuyorum, yoksa normalde ben Türkçe konuşmuyorum. İnsan için, insanın bedeni için, insanın bedeni hastalandığı zaman en iyi gıda, besin kaynağı nedir? Allah'ın yaratmış olduğu gıdalar, meyveler, yeşillikler, sebzeler, meyveler. Nasıl ki Allah senin bedenin için en iyi gıdayı, senin vücuduna göre, iç organlarına göre en iyi gıdayı o yaratmış. Her ne zaman ki insanlar bu gıdalarla oynadılar, DNA'sını bozdular, bilmem neyini bozdular, hormonlarla, ilaçlarla, bakıyorsun Allah'ın yaratmış olduğu sebze ve meyveleriyle oynadılar, genetiğini bozdular. Bak görüyorsun hep hastalıklar, hep bilmem neler oluyor. Fakat doğal beslendiği zaman, organik beslendiği zaman, orijinal Allah'ın gıdalarıyla beslendiği zaman tam vücuduna uygundur. İnsanlar nasıl ki G dolu, genetiği bozulmuş, palet. Hayır, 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 ben bitireyim. Bir sakın. Nasıl ki insanlar Na, nebra, bir sakın, nebra, bir sakın, bir sakın. İnsanlar Allah'ın organik yaratmış olduğu orijinal gıda ve meyveleri tükenmez, yemese, kullanmasa, gidip hormonlu, G dosu bozulmuş gıdaları kullanırsa nasıl ki hastalık oluyor? Aynen öyle insanlar Allah'ın göndermiş olduğu anayasayı, Kur'an-ı Kerim'i kabul etmeyip onlar kendiliğinden bir kanun ve nizam ve anayasa çıkarırlarsa, ha işte böyle düzen insanların maneviyatı, huzuri, iç toplumu bilmem ne olur? Bozulur. 100 yıldır, 150 yıldır insanlar Allah'ın kanunu, anayasını bırakıp diyor ki biz bu kanunu kabul etmiyoruz. Biz kendiliğimizden kanun çıkaracak. Ha işte görüyorsun ne kadar dünyadaki bütün savaşlar, bilmem neler, huzursuzluklar, bütün şeyler, kötülükler hepsi neyin ürünüdür, neyin neticesidir, neyin meyvesidir? Ha işte bu beşeri kanunların meyvesidir. Allah mı? Allah der ki entum a'lem emillah. Siz mi daha iyi biliyorsunuz, Allah mı daha iyi biliyor? Siz Şüphesiz diyorsunuz ki Allah bilmez, biz daha iyi biliyoruz. Allah'ın yaratmış olduğu, göndermiş olduğu kanunu kabul etmiyoruz. Biz Allah'tan daha iyi biliyoruz, biz Allah'tan daha iyi kanun yaparız. Ay siz de görün neticesini. De ve valla işte komünizm insanlık için ne getirmiş? Demokrasi insanlık için ne getirmiş? Sosyalizm insanlık için ne getirmiş? Allah Allah. Seyda bu bütün sistemlerin hepsi yalandır. Oh. Hepsi kandırmacadır. Hepsi Müslüman dolu, olan akıllı, hepsi dolu, akıllı, hormonlu ürünlerdir. akıllı olan bunların şeyine düşmez. Akıllı olan çıkış yolu bulur, kazanır, hidayeti bulur. Ama aklı olmayan şaşar gider. Şaşar gider. Yani kalpte hem iman hem küfür aynı anda olmaz. İnsan ya Yani kafir ya Müslümandır. ha, Bir kafir müzebzebine beyne evet. zâlike ve Hele git zâlik. Ne bakalım. onlardan ne bunlardan. İnsan bir doğru Hele yolu git bulması bakalım gerekir. İslam'ın uygulandığı, İslam'ın hakim olduğu döneme bir bak. Nasıldı? Hele şimdi Şey, demokrasinin, laikliğin hakim olduğu bir bak 100 senedir, 150 senedir Avrupa'da ve Orta Doğu ülkelerinde NATO'ya bağlı, demokrasiye, laiklığa bağlı, kafir ve Yahudi ve Hristiyanlara bağlı. İşte görüyorsun neticesini. Sömürgü hepsi. Sömürüyor insanlar. Bunlar hep tehlikeli. Ya valla benim Ee, Türkçe merhaba. fazla, Em benim Türkçe derfet fazla heye em kanin yoktur. niştağilin. Merhaba. Beyce Keremka, Keremka. Şimdi İbrahim Polat. Efendim. Allah hepimizi yaratmış. Amenna. Biz bunu kimse inkar edemez. O kimse karşı da çıkamaz. İnananlar tabii ki. Yalnız burada bir şey var. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti için senin çocuğun gidip okulda Türkçe okurken, ana dilini okurken benim çocuğum gidip ana dilini daha yeni yeni öğrenirken gidip başkasının ana dilini okulda derse başlarken senin için hava güzel tabii ki. Ama benim için gel de benim gidip o çocuğuma sor hangi dünyadan hangi dünyaya geçtiğini, onun psikolojisini düşün büyürken. Biz bunun peşindeyiz. Sen bunu kardeşin için, o Müslüman Kürt kardeşin için bugüne kadar bu Amcil sisteme peşi, karşı amcil çıktın mı? peşi, amcil paymeyna. Biz de bunun Ha, peşindeyiz. Biz de onun diyoruz, için biz de Cevap bunu verebilir miyim? savunuyoruz. Seydo ben buna cevap dur vereyim. ben Seydo. lafımı Bir bitireyim. saniye. Tamam ben Bir cevap saniye. vereyim. Dur ben Benimle, lafımı benimle bitireyim. konuşuyor. Ondan sonra Yok ben laftan cevap vereyim karışma. ona. O da Kürt'ü ben de Eğer Kürt'üm. Ben cevap eğer vereyim. bir insan çıkıp bu sisteme karşı geliyorsa ideolojisine bakmayacaksın. İdeolojisi hiçbir önemi yok. İdeoloji ne zaman önemli olur? O insan zafere ulaştıktan sonra hakkını, hukukunu aldıktan sonra o diyebilir ben İslam Parti'nin arkasında giderim. O diyebilir ben işte Marksist Leninist Parti'nin arkasında giderim. Bu hiç kimseyi arkasına saklayacak bir şey değil hoca. Sana bunu lafım da sana. Ama önce bize gerekli Ama olan o Kürt halkına gerekli olan o haklarını alabilmektir. Önemli tamam, olan benim için odur. tamam, aynen. Hem tamam. Seyda, Peki bu Mesela adam hedefi Seydo ben ulaşan buna adam cevap vereyim. Benimle Seydo, adam Seydo ben cevap depremde ölmüş, evi yıkılmış. Adam demiyor ki ya depremden önce ben sana ne verdim ki sen kendine evini sağlam yapmadın. Depremden sonra seni enkaz altından çıkarırken tekbir Allahu Ekber diyorum. Ben sana ne verdim ki senden ne alayım? Bunu sorgulamamız lazım. Seydo özüne daha bazı cevabı buydu. Zana kelimata halas mı? Ne kadar? Araya bırak. Tamam. Seyda Peki Zana. Zana ben de senin verebilir gibi bir miyim Kürt'üm. arkadaşlar? Ya ben cevap vereyim. Ben Türkçe cevap vereyim. Bir Ben Kürt saniye olduğum ben için ben ben... bir saniye abi ben cevap verin ben Arap'ım tamam mı? Benim ana dilim Arap. Benim ana dilim Arap. Ben Arap'ım tamam mı? Bugün ortak dili konuşup anlaşabiliyoruz. Şüphe yoktur ki diller arası diyalog olabilir ama din arası diyalog olamaz. Tamam mı? Biz dinden İnne dine bahsetmiyoruz indellahul İbrahim. İslam. Biz dinden Bir bahsetmiyoruz. saniye sen dilden bahsettin. Dil diyalogundan Yok konuşuyoruz. Dur ben tabii dinden tabii bahsetmiyorum. Ben hiçbir zaman dine girmem. dilden Ben sadece benim dilden çocuğum bahsettin. benim çocuğum Kürt doğuyor, Dilden Arap doğmuyor, bahsettin. Türk Seni doğmuyor. anladım. Heh. Seni anladım. Sen dilden bahsettin, dinden değil. Tamam mı? Biz Evet. de ırkçılığa karşı nalet okuyoruz. Nereye gittin? Nereye gitti bu arkadaş? Devam edin. Ha, Devam devam. Ne cahiller var ya Rabbi. E, sen devam et. Da- Dava düşmüş dil, e, Kürt, Arap, Zaza, Ya Çerkez. mesela şimdi bak. Yani Biz sanki gaflet, mesela öyle bir şey söyledi ki yani sanki biz dile karşıyız. Yani dil eğitimine, ana dile İslam dile karşıyız. karşı değil. Yani öyle öyle ya em jî wê davet dikin. Em jî dawa ziman dikim. Dibêje ki dava, rejim ne dava muhim e. Em ê İslam, niha dawa İslam hak û hukuk olduktan kin. sonra E, ama dava İslam olduktan sonra Seyda sen bir Kürt alimsin. Tamam mı? Benim bütün sevdiklerim, bütün alimlerin çoğu Kürt. Mesela benim sayfama gir. Kürdistan'daki olan alimleri takip ediyorum buradan. Onları çok seviyorum. Ben onlarla haşr olunmak istiyorum. Benim atam Selahaddin Eyyubi'dir. Ben Arap'ım. Ben niye Selahaddin Eyyubi seviyorum? Çünkü o İslam için mücadele etmiştir. Ben İslam için mücadele eden her kulu severim. Müslümanları severim. Benim düşmanım Mecusilerdir. Benim düşmanım Yahudilerdir. Benim düşmanım e, sen biliyorsun hepsini. Tanıyorsun. Hizbul şeytandır. Yani o davada birleşen herkes benim düşmanımdır. Kürtler kim? Araplar kim? Türkler kim? Araplar e, ne zaman geldi? Türkler ne zaman geldi? Kürtler ne zaman geldi? O beni bağlamaz. Ben tarih konuşulsa ben tarih çok iyi bilirim. Türkleri kim kurtardı? Kürtler kim var etti? Kürtler nasıl oldu? Kürtler niye bu kadar alim? Ne necidir? Ben hepsini iyi biliyorum. Fakat benim derdim o değil. Ben seninle bir iki kelime muhatap olup selamımı söylemek istedim. Seyda çok güzel şeyler söylüyorsun. Ben seni seviyorum bunu bil. Dava budur. Başka bir şey yok. Bir de El İslam yavaş kardeşim sen kaç yaşındasın? Senin adın ne? 20 25 25 yaşındasın. Sen 25 biraz yaşındayım. önce e, Evet. oy kullanmak mesela oy kullanmak şirktir, küfürdür. Oy kullanmayın demişsin. Doğru mu? Aynen. Aynen akidem odur. O Seydam'ın Biz huzurunda ben de sana bir şey tağutları küçük bir soru reddetmişiz. soracağım. Ben tağutları reddediyorum. Ben Tağut, tağutlara lanet ediyorum. bak Tağut Allah-u Teala önce bize bak ilk önce Kur'an-ı Kerim'de diyor ki beni Amentu dinle, billahi beni dinle kefertu bak. bit tağut. Bak Amentu billahi kefertu bit Şüphesiz, tağut. Allah'a iman ettik, şüphesiz tağutları beni reddedik. sana bir iki sorum olacak. Tamam mı? Seyda'nın huzurunda. Şimdi bir gayrimüslimle bir müşrik bak bir gayrimüslimle bir müşrik savaşsa senin kalbin kime meyil eder? Kime yardım etmek isterdin? Madem ilim sahibisin ve bir fetva açıklıyorsun ve söylüyor yazıyorsun mesela bu günah ve vebali büyük bak. Vebali çok büyük. Bu soruma eğer doğru bir cevap Bak verirsen Allah, bak İbrahim gerçekten ben sana tabi olacağım. bizde bak bana tabi olma, Kur'an ve sünnete tabi ol. Hiç Mela Şüphesiz Abdullah'a bak da tabi senin olma. dediğine tabi Söylediğim olacağım bak. aynen. Şahıslara tabi olmayacaksın. Tamam. Yok yok şahıslara tabi olursan şaşarsın. Kur'an ve sünnete tabi olacaksın. Dinle Bizim değil sen beni davamız anlamadın Kur'an ve tabi. sünnettir. Yani sözünü benimseyeceğim bak. Sözünü Yani çünkü benimseyeceğim. insana Şöyle şaş anla. bak çünkü insana şaşaran biri ama Kur'an sünnet kıyamete kadar hak Şüphesiz. üzeredir. Ama insanlar daha sonra batı yola düşebilir. Bak ben ilk önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Sahabelerin çocuklara öğrettiği ilk kelime Amentu billahi kefertu bit tağut. Allah'a iman ettik, tağutlardan beri olduk. Tağut nedir? Tağut Tağutları Allah'ın reddediyoruz. hükmüyle hükmetmeyenler. Az el Tağut az el meş şeytandır. bikim û devam kin az Tağut el meş kim. şu an Allah'ın hükmü. Şimdi sana sorduğum Seyda soruyu Tetkili cevaplasan çok iyi Naçe. olur. Seyda'nın huzurunda. İkisinden de beri olurum. İkisinden de beri. İse Hristiyan olsun, İkisinden Yahudi beri. olsun, Müşrik. Aynı ikisinden de Vallahi- beri olurum. Çünkü Vallahi bu konu vallahi beni dinle bak. Vallahi sen Kur'an'a ters düştün. nedir delilim? Duyuyor musun beni? Sen Kur'an'a burada ters Duyuyorum. düştün. Neden de? Delili ne? Delili nedir? Delili müşrik ayrıdır, gayrimüslim ayrıdır. Bak Allah'a şirk koşmayan herkes Allah'a yakındır. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Doğru mu? Rum suresine bak. Bak. Rum suresine bak cevabını orada bulacaksın. Böyle kafana göre böyle böyle yapmayın, şöyle şöyle yapmayın. Vallahi doğru değil. Bak sapkınlık e, insanın bilmediği bir şeydir. Bazen kelime ağzından laf çıkar. Sen dersin ki basittir ama o Allah'ın katında çok büyüktür. Vallahi hesaba çekilirsin bak. Dikkatli ol. Konuşurken çok hassas ol bak. İman çok Şimdi sen hassastır. oy Yani iman kullanırken neyi kabul edip neyi reddettiğini biliyor musun? Mesela sen oy kullanırken. ben bak şimdi oy kullanırken müdafaa bak müdafaa. Bugün kafirlerin hepsi toplanmışsa La ilahe illallah kelimesinin karşısında durmuşsa tamam mı? Ve birileri hak yolu, hak yolu bak Allah'ın yolunu destekliyorsa sen onların yanında durmalısın. Kimdi o hak yolunu dediğin kişi? Ya şimdi ya sağ ya sol. Ya Tamam mı? söyleyeceksin Tercihini isimleri koyacaksın. söyleyecek. Çünkü Kur'an'da Yarın diyor ki tebbet yarın yede ebi leheb. Bak Kur'an'da isimleri söylüyor. Mesela diyor tebbet yede ebi leheb. Yani lehebden bahsediyor. Sen de tamam. eğer hak biri varsa Bak onun sana ismini ben sana söyleyeceksin. ben sana soru sordum. Dedim ki bir müşrikle müşrik bak Allah'a inanmayan, Allah'a şirk koşan biriyle bir de Allah'ı kabul edip Allah'ı kabul edip tamam mı? Fakat Muhammed'e inanmayan sallallahu aleyhi ve selleme inanmayan yani peygamber bizim peygamberimizi kabul ama Musa'yı kabul ediyor. Ama İsa'yı ama bir peygambere tabi ve bir semavi bir dine inanıyor. İkisi savaşsa senin kalbin hangisine meyleder? Yardımcı olmak ister. Yani hangisine? Kalbim sadece Müslümanlarla beraberdir. İkisinden de E bak beri olurum. öyle olmaz ki. Olur olur Bu nasıl sefer olmaz? bu sefer Rum suresine ters düşüyorsun. Nasıl olacak? Rum suresi bize ne diyor? E biz her yerden bir de Allah ona şirk koşanları affetmeyeceğini söylüyor ama şirk koşmayanları belki diyor yani. Mela Abdullah da benim görüşüm dedi. Mela Abdullah da diyor oy kullanmak şirk. Sadece bu benim söyle Ya ben şimdi söylemiyorum Mela. Mela Abdullah da bu aynı benim kabul görüşüm ediyorum, dedi. kabul ediyorum. Ben de oy kullanmak istemiyorum. Fakat davayı farklı boyutlarda gördüğüm zaman Mecusiler, bak Mecusiler, Yahudiler, Hristiyanlar yani Nasraniler, Mecusi şey Nasraniler yok, şey Hristiyanlar yok da bu üç din toplanmış aynı yerde savaşıyorsa ben de onlara karşı tavır almak zorundayım. Ha ne? İnternette olur, başka bir yerde olur, şurada olur, burada olur. Tavrımı koymak zorundayım. Yani yardımcı olmak zorundayım Müslümanlara. Baktın eğer bunlar İslam'a daha yakınsa yardımcı olmak zorundayız. Kullanırsın kullanmazsın ona bir şey demiyorum. Fakat Müslümanlar safında durmak zorundayız. Ha tam iman etmemiş. Tam dört dörtlük bir şeye sahip olamaz. Herkes senin gibi sahih imana varmayabilir. Bazı insanlar cehalette olabilir, bazı insanlar gaflette olabilir. Onları uyandırmak için onlara yardımcı olmak gerek. Şimdi sen şeriat kanununu istiyorsan kim ona daha yakınsa ona oy vereceksin. Mesela Kürtlerde iki tane parti var değil mi? Bir de HDP, biri Hüdapar. Doğru mu? Aynen. Doğru mu? Aynen. Heh. Şimdi bir Müslüman Hüdapar'ı İkisinden de desteklemesi... beriyim. İkisinden de beriyim. İkisini de tekfir ediyorum. İkisi de tağuttur. İkisi de Yanlış. aynı. Aynı. Hiçbir Yanlış. fark yok. Benim gözümde hiç Yanlış. ikisi de Yardımcı olman aynıdır. gerek. Bak. Sadece biri Yardımcı İslam olman adına gerek. kandırıyor, biri laiklik, komünistlik adına. İkisi benim için aynıdır. Kimse bilemez. Sen onların içindekini biliyor musun? Hükmedebilir misin onların içindekilerine? Hükmedemez. Vallahi hükmedemezsin. Bu delil Rum suresinde vardır. Müslümanların kimi desteklemesi gerektiği konusunda. Desteklersin, desteklemezsin. O senin bileceğin bir iş. Fakat imana zarar vermez. Destekleme konusunda imana zarar vermez. İnsanı küfüre götürmez. Sen İbrahim hemen Darun Nedve'yi kafir biliyor olarak musun? ilan et. İbrahim Darun Nedve'yi Kafir biliyor etmek musun? İbrahim nasıl? Darun Nedve'yi duydun mu sen? Hiç peygamberimizin hayatını, metodunu okudun mu? Darun Nedve. Darun Nedve'yi hiç duydun Şimdi mu? Sen ben sözünü bitir, ben biliyorum sonra ki hepsine cevap vereyim. Sen sözünü ben bitir, biliyorum ki delilleriyle. Bak, Bakara 56 yo, yo, Darun 56'ya Nedve, ben koşulsuz Darun şartsız Nedve, kabul ediyor. Darunedve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Peygamberimize diyordu ki gel bir sene sen hükmet bir sene de biz kendi kanunlarımızla yönetelim. Darunedve Peygamberimizin döneminde sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz onlara ne cevap verdi? Dedi ki güneşi bir elime, ayı da bir elime verse ben kabul etmem. Şu anki Darunedve aynı şu anki meclisdi. İkisinde aynıdır. Meclise ilk giriş yaptığında hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. O küfü yazıyor. Bizden hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır diyoruz. Fakat, Bak bizden fakat hakimiyet kayıtsız kardeşim şartsız bana Allah. bak. Meclis ilk diyor ki hakimiyet kayıtsız şartsız millet. Zaten ilk küfü sen ayak basarak basıyorsun. Küfre rıza Ben kabul küfürdür. etmiyorum. İbrahim küfre Ben rıza kabul küfürdür. etmiyorum. Şu Reddediyorum. anda bak Sen şu anda beni sen beni küfre anlamıyorsun bak. Bak alimin ahmakı da bak alimin ahmakı da alim olmaz. Alim olup ahmak olmak sıkıntı. Büyük sıkıntı. Bence iyi düşün. Doğru metotlar uygula. Bak şimdi benim sana söylediğim bu küfürleri ben de reddediyorum, reddediyorum. Fakat İslam'ı inşa edebilmek için, şeriatı kurmak için İslam'a yardımcı olman gerektiği yerde sen küfre yardım ediyorsun. Küfre yardım ediyorsun. Bir de oy kullananları kafir olarak ilan ediyorsun. Bu sefer ne oluyor? İslam zayıflayacak, düşecek. Bir nefesle bile İslam'a yardımcı ol. Bak ya da yardım edemiyorsan kalbinle et. Edemiyorsan buz et. Ya bir şeylerle mücadele etmek zorundasın. Karınca misali Hazreti İbrahim'in ateşini söndürebilir mi? Söndüremez. Ama tarafını belli et. Tarafını belli et ki şeriat gelsin. Yardımcı ol Müslümanlara. Sen bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde bu sisteme yardımcı olanlar, bu sistemi inşa edenler kolay mı sanıyorsun sen bunları? Sen bilmiyor musun ki Müslümanlara o kadar eziyet ettiler? Sen bilmiyor musun ki harf inkılabını getirerek Müslümanları mahvettiler? İlmi, şeriat devletini, halifeyi kaldırarak neler yaptılar İslam'a? Sen onlara karşı tavır almak için mutlaka İslam'ı desteklemen gerek. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun İslam'ı her zaman benimseyecek, onu kabul edeceksin. İslam'ı benimseyen herkesle yürüyeceksin. Ama onların hal ve hareketlerini inceleyerek, onların hedeflerini görerek sapkın mı değil mi? Bunlar kazanırsa ne olur? Eğer ki seni İslam'a daha fazla yanaştıracaksa onlara desteklemek zorundayız Müslümanlar olarak. Ha sen desteklemezsin, desteklersin bilmiyorum ama kafirdir, oy kullanmak şöyledir, böyledir. Vallahi bu sıkıntılı bir sözdür. Dikkat et, bak delilleri Kur'an'dadır. Şimdi başka ayetlerde ara bul, yani bulursun. Zaten Kur'an sabittir. Sabit olduğu için hadise de benzemez yani. Hadisleri de kabul ediyoruz, reddetmiyoruz. Yine de sen bilirsin artık. Esselamu aleyküm. Sözünü bitirdi mi? Ben cevap vereyim. İbrahim bak. Ben on Melabdül'e dakika geze cevabı buydu ki İbrahim bak ben 10 dakikada seni dinliyorum. Diyorum ki delilleriyle gel. Sen delille gelmiyorsun. Ben diyorum ki bak sahabelerin çocukları öğrettiği ilk kelime amentu billahi kefertu bit tağut. İlk önce tağutları red edeceksin. Sen tağutları red etmeden, inkar etmeden zaten sen Müslüman olamazsın. Sen ne kadar namaz kılsan da, oruç tutsan da Allah-u Teala kabul etmiyor. Ben Diyor ki ilk önce tağutları red edeceksin. Tağut Bir saniye. Ya ben tağuta nalet ediyorum. Sen ne diyorsun ya? İşte sen diyorsun ki, sen diyorsun ki bak sen diyorsun ya, yok. Bir dakika. Şu tağutu desin. Bir dakika ya. Sen beni anlamadın ya. 50 kişi dinliyor. Yani böyle olmuyor insanlar. Şimdi İbrahim'in söylediği bütün sözlerin hepsini imzama atıyorum. İmzama atıyorum. Seyda Aziz magalak caragot le memneze mesele çe devarek edi. Et xwazim eve gonavi yusuyeti ne diyara u ser navi İslami u şeyhi İslami suyeti xodaniya ki ez fikra gelek gelek galet hatta fikra iş kahramanı hani jiva gelek münafıkê go zerer edin İslamê bitir ev hava İslamê. Hayra tamam oy kul ez Türkiye naştağım. Kurdi meştağım le deme Kurd merhsin. Em Kurdi oxu, acı Kurdi oxu. Em dibine kafir. Em oya kullanmış nakte mana go partike siyasi ji em em nikana va bikin. O zaman hakim ma, vali ma, kaymakam ma, hamu veş tarafı wi ali bin. Em ê Türkçe konuşsan iyi olur ya. Ben tam olarak anlayamıyorum. Abi ben e, İbrahim seni anladım çünkü ben de senin gibi düşünüyorum. Senin sözlerine e, kayıt ediyorum. Ben söylemek istediğim şu. Ben bu İslam'ın ismini kullanarak bir de İslam şeyhinin fotoğrafını kullanan bu arkadaşlar 5 aydır muhalefet ediyorum. Ben şimdi kendisine bir soru soruyorum. Şimdi madem ki bir Müslüman siyaset yapması yasak, oy kullanması, bilmem şu yapması falan kafir oluyorsa ki ben o oyu kullanacağım, bir daha da kullanacağım ki Allah'ın izniyle şey yapacağım. Peki bir Müslüman Allah'ın dinini hakim kılabilmesi için siyasetin yeryüzünde şu an eskiden savaşlar hakimdi. Şu anda siyasi politikalarla insanlar bir yere geliyor. Ne yapması gerekiyor? Ben sana söylüyorum. Siyaset yapamazsın, okul okuyamazsın. Senin dar kafana göre hiçbir partiye üye olamazsın ki hiçbir partiye de yani İslam Parti, Müslüman partilere de oy veremezsin. Peki bir Müslüman ne yapacak? Sorayım sana yani. Bir CHP'li bir belediye gelip başkanı gelip sana hükmedecek. CHP'li bir muhtar gelip sana muhtarlık yapacak. CHP'li milletvekili olacak. Senin dinin gene yasaklanacak. Senin Kur'an'ın gene yasaklanacak. Yavaş yavaş seni Yani asimile buradan edecekler. Okullarda olan eğitimleri görülecek. Senin o dar kafana göre ne yapmalıyız? Yani kalkıp eski zaman kılıçla mı savaşmalıyız? İnsanlar birbirimizi öldürmeli miyiz? Ne yapmalıyız? Bana bir yol göster. Yani Şeyh Said'in fotoğrafını asıyorsun. İslam'ın ismini kullanıyorsun. Ne olduğun belli değil. 50 defa Abdullah Hoca'ya söyledim. Bu arkadaş sakıncalı bir arkadaştır. İslam'a zarar veriyor. Kürtlüğe zarar veriyor. Adam ya kardeşim herkes sana göre tağut. Tağutun ne olduğunu bilmiyorsun sen. Ya benim sen git bak benim amcamı Şeyh Mal Abdullah tanıyor. Benim ailemin benim haricindeki %99'u büyük alimlerdir. Senin gibi düşünmüyorlar. Oy kullanmak tağut değildir. Bir zalime karşı oy kullanmak sevaptır. Bir zalim ise ya Farslar Rumlarla savaştılar. Peygamber Efendimiz Rumlar için dua etmiş. Niye? O zaman Rumlar, Farslar kitaba, hiçbir kitaba, hiçbir tanrıya inanmıyorlardı. Rumların bir kitabı vardı. Ya bunlar hepsi hayatımızda örnekler varken sen neye dayanıyorsun? Oy kullanmak tağuttur, oy kullanmak tağuttur, şu tağuttur, Barzani tağuttur. Seyda seninle tartışmayı sonra yaparız. Ben bu, El-İslam bize bu cevabı versin. Ne yapmalı bir Müslüman? Müslüman gençleri nereye gitmeli, nereye yönelmeli? Ne yapmalı yani bu insanlar? Söyle ya bir cevap ver. Seyda izne ta cevabı bide. A Kerem ka cevabı bide. Tabi de cevabı bide. Nuhu ev fikir ne fikir mitine. Mela Abdullah jî eynî ser fikra min e. Çi ferqa min û Mela Abdullah nîne. Mela Abdullah ser sosyal medya ji ber ku gelkî hurmeta min jê heye ser sosyal medya tartışmış na. Hiç ji ber ku gelkî hurmeta min jê heye. Tamam. Seyda Seydayê min e. Sedî not û neh fikra min û yek yek xelete ev ev û du gotin sê gotin dî hene ew jî dûvre em kan ser normal jî biştan. Ama ti daîm tu tê propaganda kê Mela Abdullah dirajê Kur'ana xwe suretî beliye bavî kalkî her kesî beliye. Arkadaş ê te ne beliye. Katkare ji mer bêje xortê Müslüman çi bikin? Yani bi çi rengî li qarşiyê dinyayê fikrê xwe bixine hakim. Çi bikin yani? Bêje öneriya te çi ye? Tamam. Hûn öğreniyor ama pêşiya şere vê bêje ez kelîma ha pê hengî vî dibire ez ê Kurdî axivim. Nûs ev fikra min ne fikra min tune ye. Delîlê min Quran û sünnet e. Ev ne fikra Kur'anê ye. Ev emînim. Ev ne fikra Kur'anê ye. Belê belê. Belê te Kur'anê ci xwendiye? Te Kur'an xwendiye? Min Kurdî jî xwendiye, Tirkî jî xwendiye. Tamam. Ber Müslüman çi bikin? Siyasetê dûr kevin. Tamam. Ji toplumê dûr kevin. Bere Müslüman çi bikin? Müslüman pêşî divê xwe ji tağûta red bike. Tağût kî be? Tağût boyê te jî be dahî divê te xwe red bikî. İbrahim aleyhisselam boyê xwe red kir. Peki İbrahim aleyhisselam boyê me İbrahim aleyhisselam hêke çêdike peki putperest bî boyê İbrahim aleyhisselam xwe ji boyê xwe jî red dike înko. Nego boyê min e diye ez ê destekê dike. Vêca Sahabe û eshabı ilk önce got amentu billahi kefertu bit tağut. Allah'a iman ettik, tağutları reddettik, inkar ettik. Belki pêşî divê mirov tağutu red bike ki Bana bunu anlatma. Bunu Tamam, işte benim hem 7 şey. yaşındaki kızım bile biliyor. 5 yaşında. Ben tağutların hepsini Rabbime çok şükür reddediyorum. Ben siyasi bir partiyi kendime tağut kabul etmiyorum zaten. Bırak onu. Bana bunu anlatma. Ben sana diyorum ki senin inancına göre tamam tağutları zaten bir Müslüman reddeder. Bir Müslüman sadece Müslümanlar değil. Bundan emin ol. E, Hristiyanlar da Begê çoğu. Qertmînî ê redkirin çi ya? Yanî tamam red bika. Ê redkirin pratîkê de çilo ye? Yanî mana red bikim çi ya? Yanî red etmek ne Begê demek? Qertmînî. Begê Qertmînî. Kerem kal. Begê Qertmînî. Kerem kal. Ew mesela Rum û Faris jî mesela Rum û Faris jî ne xeletê şîrovekirin. Ez dixwazim tiştekî Elî Îslam bibêjim, müsaade te hebe. Kerem kin. Kerem kin. Ya ya em rê bidin hevdu lo ji bo Xwedê ya. Arê. Belê belê kerem kin. Ya birê me wallahi billahi tillahi serê me êş helo. Ya çend İslam hene? İslam weke gotina kê ya? Mesela birê min min ê weke te mesela te got emrê min 25 e. Yani her kesî rexne dike, yê xeletî. Hinek hene dikarin te ji berîka xwe dêxin birê Elî İslam. Tu dibêje fikra Mela Abd le joke min e. Ya tu jî Mela Abd jî ji me re ne ölçû ne. Em bêjin ölçû Kur'an û Sünnet in. Îro Pêxember Aleyhi Salatu Vesselam wextê ku ji Mekkê çûye Munewere sê roja di şikefta Sewrê de mayiye. Dûvra gora şertê hinkî devê çûye, hespê çûye, îro bera ya wî biyarê çû. Birê min yani hoka begê Qertmînê gotî gerek em vebin. Çalışma İslamê gora şertê dünyayê degiş dibe. Îro wextê ku ez partiyê qurmîş nekim ez nebim dextor. Ez nexwînim, ez nebim avukat, ez nebim cumhur em ê êsîr bin. Yanî vî fikrê xwe hûn heqaretên İslam û Müslümanê dikin birê min. Tabii ki ya, tabii ki ya. Yani hûn di xebera zanin wa ne Türkçe ne konuşsanız, tağut tağut. Ya lanet tağuta be ya. Türkçe konuşsanız hepiniz faydalanırsınız. Bazılarını Ya anlamıyorum bunu da ben. eklemek istiyorum. Bak İslam'a, İslam, senin, bütün insanlığa, İslam bütün insanlığa rehberlik etmek zorundadır. Ben seni İslam, unuttum. Naif abi, Allah Naif razı Yani abi, diyorum ki bak, Naif ya abi, arkadaş İslam nedir ya? Ya Naif ben, abi. ben İslamiyet'i öğrenmek istiyorum. İslam kaç tane İslam var? İslam kimin anlattığı gibidir ya? Kafamı şişirdi ya. Dört Müslüman bir araya geliyor anlaşamıyoruz ya. Nedir bu ya? Ayıptır ya. Yani peki millete nasıl Bu anlatacağız kadar. ya? Millete nasıl anlatacağız? Evet. Açıklamasını yapamıyoruz ki. Bak kardeşim. Ya millet, biz millet, ya düşmanımız çok. Bizim yapacak çok işimiz var. Selamu aleyküm ve tebdarım. Selam. Yapacak çok işimiz var. Zamanımız kısıtlıdır. Bir de uğraşmayalım. Bu ne? Çok ufak şeylerdir. Hele şu anda Müslümanların dünya genelinde altında sığınabileceği bir barınağımız yok ya. Yok ha, vallahi yok. Kardeşim bir de şunu Vallahi yok ya. İslam, Biz İslam, hala ufak şeylerle uğraşıyoruz ya. İslam insanlığa rehber olmak zorundadır ve rehberidir. Bu dar görünüşe göre biz her şeyden uzak kalıyoruz ki İslam bunu söylemiyor. İslam ilimi ve bilimi önemsiyor. Ya siyaset bugün dünya şeyine çok şeydir, yaygındır. Kardeşim iki seçim var ha. İki tane bir tane zalim ile bir tane bir zalimin idaresi var. Oy kullanmakla bir zalimi indirebiliyorsan, bir zalimi indirebiliyorsan aslında sevap kazanıyorsun. Sizin de anlayışınıza göre kardeşim Müslüman olan şeyleri bile tağut görüyorsunuz. Yani ben İslam'a şu an soru soruyorum. Bana bir alternatif yani yeryüzünde bir tane alternatif. Yani hakikaten İslami bir parti yok mu? Yahut da insanlara faydalı olan bir parti yok mu? Kardeşim ben Merkel Hristiyan bir kadındı. Çoğu Müslüman liderden daha insani ve yaygın görüyordum ya. Niye? İnsanlığa hizmet ediyor. Zulüm etmiyor. Kimsenin parasını pulunu çalmıyor. İnancı kendisiyle Rabbi arasındadır. Ama insanlığa hizmet etti ya. Ben Merkel gelsin parti kursun ben oyumu ona veririm. Ne demek ben oy kullandım diye kafir mi oluyorum? Onu kendime ilah mı seçmiş oluyorum? Hayır kardeşim ben ona oy verirken o bana hizmet etsin diye. Daha iyi hizmet etsin diye oy veriyorum. Bana Rab olsun diye değil. Sizin anlayışınız ne onu anlamıyorum. Bu sürede Naif abinin dediği gibi insanlara açıklamak zorunda. Müsaade hebe. Müsaade hebe ez dixwazim açıklamak kê bikim xalım. Müsaade hebe li qusura min nerin. Di dönema xwe de di dönema xwe de Pêxember aleyhissalatu vesselam. Wextanî Türkçe ku konuşsan nû dest bi çok iyi olur xurtbûna ya. xwe dike ev Türkçe Türkçe'de Zorunda. konuşacağım sadece bir dakika İbrahim kardeşim. Türkçe konuşacağım sadece bir dakika İbrahim kardeşim. Ez ev navî çi al İslam ez wî nazî nakim û va ilk defa belkî dengê min wî direvdû. Di dönema xwe de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wextanî go artık Vahî wexta ku jêr tê dibê artık ne gizlîden gizlî ye artık dawa xwe eşkere bik artık bila qet dawa te derkeve siyê gişî xi bin hîmaya Rebê alemê wextanê govanê jêr tê Pêxember aleyhissalatu vesselam artık açıktan yani artık warê pêş her kesî însana dawetî dînê İslamê dike vanê em giş qebûl dikin ne wilo xalo. Belê kerem ke devam ke. Dengê min tê we tevdane were. Aha rehmil bavê we, rehmil bavê we. Wextanî gowarê dibi, wexta gowarê dibi ê wek Ebu Leheb, apê Pêxember aleyhissalatu vesselam ê wek apê wî dahî derdikevin riya wî mesela wî dibê tu sîhirbaz e, dibê tu dêhn e, yanî henekê xwe pê dikin, eziyetê pê dikin, îşkenceyê pê dikin, lê dinerin kî en son nema pêkarin. Artık her dirib bi deqe bi deqe bi ro bi ro Muhammed xur dibe. Van însanan ê wê çawa bikin? Jêr dibêje temam dawa xwe belirlî süreçkê de were yanî di belirlî sîstemkê de ava bik hema bi şuxlê me. Mesela wek çawa? Mesela vê bîskê ev al îslam got kî got taxûta red û înkar bikin. Di wê dûnemanê jî de ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re ji tabikê Ebû Leheb û ê wanê got Werê şîrkê bi Rebê alemê re dimeşînin, Hezretî Muhammed jêr emîrlikê dişînin. Wek em bêjin mesela vayê îro dewleta Tirkî emîrlixa xwe mesela bi destê yekî HDP'lî mesela ev bêrga kurmanca bê li gorî layiqlixê bimeş yanî zerarê nedime yanî layiqlix sistemiya me çökertmiş nek zerarê nedime lê belê Müslümantiya xwe yaşamış bik. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî vê dibêjin. Dibêje ki wextanî ku ez baweriya xwe bi Rebê xwe bînim û ez bîra roja qiyametê û qederê û yanî vayê ku ku vayê ayetê Qur'ana Kerîm ji mir tê ku ez bîra gişî de bim wê çaxanê ez nikarim vê qurala we qebûl bikim. Yanî ez vê emirlixa we ez red û înkar dikim. Vê dibêje bi dû de ê Müslüman zorlanmişî hicretê dibin yani tî zorlanmişî Medîneyê dibin. Çunki artık hingî zulüm zêde bûyî kî hingî yani artık yani Müslüman artık wê çaxanê eziyeta ku dibînin yani hed û hesabê wê tune ye. Hinek ew Sahabê dora Pêxember aleyhissalatu vesselam tên balê dibê ya Resûlê Xwedê dibê vê vê sîstema wan qebûl bik lê belê em ê dîsa wan xwe bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam qebûl nake. Dibê wexdanî ku ez yanî vê çika wan qebûl bikim haşa Rebî yanî mehniya ku min min Rebê xwe qebûl kir û min da riya wî û ku min pêxembertiya ku dayî min min qebûl kir namîne. Yanî a ku ez dixwazim ez vê bêjim wexta ku me bêjin em ê taxûta red û înkar bikin her gava goteyî Seydayê dibêje ya wexta ku em ê red bikin gerek em ji kokê red bikin. Îro ro oy yanî ê min jî li gor min oy heram e. Çima? Çunkî sîstema layiqlixê em Müslüman qismî em li ser niga dihêlin. Çawa? Em dibên devamê siyasî partiyê çêkin îro ro ez kurmanc im Hüdapar a kurmanca ye. Ez kurmanc im HDP a kurmanca ye. Ez dibêjim mesela tedî va ê AK Partiyê de hene vesaire A, B, C partisi ferq nake. Sonuçta giş zemîna alt yapıya a layiqlixê ye. Mesela wê Tayyip Erdogan derkeve bêje İşte zê Müslümantiyê zam çawa bikim çilo bikim em oyê tênê eva ev 20 sal Keşke tu tişt nekir. Türkçe konuşsaydın Berî wî jî hepimiz de berî wî jî anlasaydık. berî wî jî İbrahim bir dakika İbrahim bir dakika berî wî jî bi sed sala gotinin û boş Nurullah, çûye. Yani Nurullah, werhasil kelam Nurullah. îro ro em Bre Müslüman Aziz, qismî namazi ez bu xwe mesela xalo ez ez vê jî bêjim ez ez xulamê xalê xwe me. بيشتغل تجي واقع على الاسلام اشتغلي ام تشكي بسر ناخن Ne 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 يا كامل وقت Be- يعني gerek net bu mesela tva got nabêjî çima el İslam ji bedelat ev gotin zaten. Başa öneriya we çi kardeş? Bawer bi Yani bera zalim Wa- daim ser hekim bin, Müslüman ji her tiştî dûr bin, Müslüman ji siyasetê dûr bin, Ne ne Müslüman ji bilimê dûr bin. Başa ber zalim daim ser hekim bin. Yani CHP daim ser serê me be. He? Ne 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 ne. CHP daim ser Ne ne serê kesinlikle. Xalê min begê qirtminî hew saniye kê. Tu bawer bik, tu bawer bik saygıya min, tu bawer bik saygıya min ji we ji we tevdar heye. Ji xalê min Mela Ebdila jê re û ji begê qirtminî jê re ez we taqîb dikim û fikrê we jî bi min pir xweş e. Lê belê ez Qur'ana Xoxda ku dixwînim di ji mir di va wa Qur'an li ber xalê min meley bila qe ew bêjin ez ê bêjim. Yunus Yusuf suresî 40 û 41 vê dibêje dibêje kî ji wan însana re bêj ciyê ku hukmê Xwedê Teala lê nemeşînin wê xezeba min bi ser wan dere. Îro ro li Tirkî îro ro li temama Tirkî ev deprema ku çêdibe ku însan tên kuştin ev însanê ku hatin mirin Yanî sebeba vênanê çi ye? Hema qey ew doxal afet e, ne wilo ye. Deprem ji çi çêdibe? Deprem ji zînayê, ji zulmê, ji zilmê çêdibe. Nema nema qebûl dike. Ji ber çi nema qebûl dike xalo tu zanî ez vê ji xalê xwe dibêjim. Çunkî însanê me însanê me ji riya Rebbê alemê derketinin însanê me Rebbê xwe Haşa Rebî înkar kirin îro ro em dirin oyê qulan dikin belediye başqaniyê gom seçmîş dikin em dibên min e belediye başqanî hukmê me bimeşîn hukmê Rebê alemê îptal bik em vê dibêjin wextanî ku em hukmê Rebê alemê îptal bikin em bêjin em bi hukmê Xwedê Teala nameşin wê çaxê em haşa Rebî em Rebê alemê înkar dikin Ez dixwazim vê bêjim. Îja Bela jî fikra we derkeve bibe ada yekî rast muheqeq heye raya xwe ilehkî nabe bidine zalima. Muheqeq istanekî baş heye ama herkes wilo bêmrêse tahut e Ama o dibêjin oy kullanmak tahuttur. Gidin neşte ser seçime ji siyasetê dûr bin ev lîstka kafir ew dijmin e. Çima? Ez nabêje oy kullanmak tahut ez dibêje oy kullanmak Ez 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 vê dibêjim îro ro îro ro em li temama devletê dinyayê îro ro giş bûnin giş bûnin layîq sîstem giş haşa rebî hukmê rebê alemê hukmê xwedê teala înkar dikin em însanoxlî îro ro em dundurê Tirkî de em milletvekiliya çê dikin em dişinin parlamentoyê em dişinin meclîsê em dibên herin Bela qe hukmê me însana hebe. Yaw em em di mala xwe de em bi hukmê xwe xwe dimeşin ne were. Ê madem dinya dinyaya Xwedê be em çima bi hukmê Xwedê Teala nameşin? Ez vê dibêjim. Îro ro layiqliq şîrk e. Şexsê ku layiqliqê li ser nika bê ew jî dibe ortaxê wê şîrkê. Êm ez vê dibêjim. Nurullah. Em hevduna Bak bir sene dinledik. Saygıya miş fikriye ve dışarı Doğru mudur? û ez Hûnê rê bidine hineke dî hineke dî Kamera şiyandine em hûnê rê bidine hineke dî. Tamam az derkevim ben xwe berê gedî were. He dibe Xatirê we teva. dibe. Em ji dakevin Seyda. Em Baş dakevin. hevalê Nurullah te jî te xwe got te ya xwe got mana te ava. Mela Abdülaziz yok abi jima izna tabi. Ve deh dakika ez duê xwe du. Pênc Hek min dilê dakika. kesî ji xwe hiştibin qusura min nerin. Nurullah, Sadece tamam. min min No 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 no. Seyda em dixwazim te re jî. Na na te dilê me kesî neşte. Seyda izna tabi izna tabi. Min du bê kart kart min ya. Ez gê xwe bêje ez ê derkevim. Kerem ke xwe bêje İslam. Ez gê xwe bêje. Ez ê derkevim. Ez ê Kurdî bixwe. Ez ê Kurdî bixwe. A Kurdî bêje. Seydo feke ve nîv saete tu çûyî tu hotî jî hema min guhê xwe do min got bila guhê xwe ez ê guhê xwe do piştî ez ê xwe bêjim. Peyxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem te hegî çûyî hingî jî min guhê xwe do feke. Eshaba ez ê Kurdî axivim do yê Kurdî hemî fêm bike. Eshaba got zarokê xwe got îlk önce şu ev ders waret bû ne got hene nimêj bikin rojiya bigirin zikir got bêjin amentu billahi kefertu bi tağut. Amentu billahi kefertu bi tağut. Yani got Allah'a iman ettik tağutları reddettik onları inkar ettik onlardan beriyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dönem wî de darun nedve hebî. Ebu Cehil, Ebu Leheb, mamê Peygamber me bi sallallahu aleyhi ve sellem. Got were, got salgê te hükmê xwe bike, got salgê ez. Peygamber me çi cevap da? Got güneşi sağ elime, ayı da sol elime versen ben yine kabul etmem. Yani ne got ku ez ê çi meclisê de, ne got ez ê çi meclisê de ez ê pêkim û ez ê hûlê çêkim. Heyata xwe de ev ne çare ye. Ev şirk e. Divê me û pêşî xwe ji tağûta red bikin. Fekên Ebu Cehil momê pêxemberê me bî. Ebu Leheb momê pêxemberê me bî. Fekên newretî momê xwe re kir. Ne got momê min e ez ê horî wî kê ez ê destekê dikê. Fekên momê wî jî bî vêre herb kir. Ya ev ne Emrê min cevaba be, ber ev ne Quran û cevaba sunnetê be. de bûye. Min Quran Türkçe Türkçe Ev ne konuşsanız cevap? ben de size katılsam İbrahim kardeşim cevap burada 100 verebilsem kişi var. Her 199 tanesi Kürttür. Biz dolayısıyla Türkçe kon- bari bu sosyal medyada Türkçe konuşmayalım ya. Biz Kürtçe konuşacağız abicim. ya Kusura bakma şimdi tamam. Hayır burada 100 tane diller Kürt var. Çoğu Kürtçe anlar, Türkçe anlamıyor. çoğunluk Hayır çoğu Wala ya şimdi ben Arapça ser biliyorum. xatirê ser xatirê Arapça İbrahim biliyorum. İstersen me Kurdî me hinekî bi Tirkî xeber da. Arapça Lê konuşalım. wala İbrahim Biz ne İslam'ı bizi tartışıyoruz doğru bizi mu? burada dinleyenler Hayır. hepsi ha, Tamam tamam İslam'ı kabul ve ediyorum. Kürt, e, Kürtçülükle alakalı İslam'ı tartışıyoruz. Biraz siyasidir kardeşim. İslam sadece Hayır hayır İslam. şimdi dil yo yo hepsi dil Kürttür. diyalogunda bir sorun yok. Yani Madem Kardeş, madem ben de sizin aranızdayım bir evet. şeylere ben de anlayayım ki belki benim de müda- belki benim de bir faydam olur. Siz de bana İbrahim fayda verirsiniz. sadece İslam değil. İslam ve siyasal İslam ve Kürt İslamı. Dolayısıyla senin seni alakadar edecek bir durum değil. Burada aşağıda 50'den fazla kişi Türkçe bilmiyor. Dolayısıyla onlara Kürtçe konuşmak zorundayız. Onlara anlatmak zorundayız bu olayı. Yani şeyle konu ırkçılıkla alakalı değil. Yani bir kere de şu sosyal Ben de kabul medyada ediyorum bari ırkçılığa, burada ırkçılığa müsaadeniz ilgisi olsun yok. ki burada Kürtçe konuşalım ya. Bana müsaade habim vedim Kürdi biştağım brahim ya. Gelek insan hem Türkiye'ni zan brahim. Hel xwar el mebhsin. Seyda ve pirsami ev Tamam baba. havale el İslam. Az naxwin behsa İslam bikim. Ji ber ku heqaret el nav İslamê dike ev insan. Seyda ez te jî dipirsim. Ev ne caba, ev ne wî mêjiya ja fêm İslam. nakin. Hayır ev mêjiya İslam İslam nabe. nizanî bide fêmkirin. Na na Seyda ez ez ji İslam fêm dikim lê hayata wî jê fêm pêxember nakin. ez jê bêhtir zanim. Û miletê xwarê hemû bêhtir zanin. Yeqîn bike na ev gernas dahî jê bêhtir zanin. Seyda öneriya we çi ya? Ber Müslüman siyasetê nekin. Ber Ah. Müslüman raya xwe nedine partiya. Ego bide kafira tawuta başa. Örneka we çi ye? Yani bere çi bikin Müslüman? Bere daim zalim hakimi abi. Tamam. Ez vê ji te dipirsim yani. Belê. Tamam. Kerem ke. Vêga dizanê ana divê wan vê dê qebûl bikin ku sîstema vê em ê ser dewleta xwe bêjin. Hemû dewlet dijî lê em ê ser dewleta xwe tenê bêjin. Ana dewleta Tirk Tamam Seyda. ji ev sed salê wê ji roja ku Atatürk ava kiriye ev sed sala tê de layiqlik û demokrasî hakim e. Yani dîn ji dewrê derxistiye, dîn dewre dişî kiriye, İslam rakiriye û layiqlik û demokrasî qanûna kafire kiriye şûna wê de. Anayasa ew e. Kîjan partî were îqtîdarê? Partîka weke ya CHP bê, goya wilo eşkere eşkere neyarê İslamê jî bê. Û partiyeke weke ya Adnan Menderes û Refah Partisi û Turgut Ozal û AKP, Recep Tayyip Erdogan jî bê. Erê hinekî wilo xwe dikine reng û kirasê dine. Dîsa taliya talî di netîceyê de xizmet ji kê re tê kirin? Ev sed sala ev sîstema layîq û demokratê hatiye muhafaza kirin. Yani CHP jî bê sîstema layîq û demokrat zerar jê nedîtiye. Dîsa dimeşê. Û Adnan Menderes jî bê, Turgut Ozal jî bê Di ber û em Refah karin Partisi bidin jî bê wa Seyda. 20 salin belê Di wa ber 20 em salin karin bidin Erdogan jî Seyda. dîsa sîstem belê kerem ka. Seyda em gota em ê wilo kin kin din da ji fêm bikin. Seyda gotina te ji sedî sed cihê xwe de ye. Lê belê ez ê vê bêjim. CHP ji 23 heta 1950 zulm û teedariya gol İslamê hatiye kirin, İsraîl dahî wilo li Filistîn nekiriye. Rast e? Em hevfikirin. Mirî da leqandin mirî. Mirî. Şêxê İslamê. Rast e. Ev ê Şêx Seîd da leqandiya. Mîrê Kurda zarok qetil kirin. Yani tiştê ku ser nebêjin nîne. Qetliama Dêrsimê Belê, tarîxa belê. dinyayê tişkî wilo nîne. Qetliama Zîlanê tişkî wilo Rast e. nîne. Zarok Kurd Rast e. ama Adnan Menderes çi hat? Nego şeriat anî ama Tamam. hat sivik kir. Zulm sivik kir. Îro em bêjin Adnan Menderes adaya û Atatürk adaya. Atatürk werê heta miriyê me daleqêne şêxê me Qur'ana me dîsa koxayê xwendin. Lê Yani. belê Adnan Menderes wê zilma wî gotî xizmetê neke jî wê zilma wî nake. İnsanekî bi aqil wê çike. Du zalim hene. Ya yek wê ê zimanê me wê Rast e. qut ke. Te fêm dikim. Qur'ana me wê qut ke. Dînê Êzîdiya wê Yani. qetil ke. Efendim eş barbara lê yekî wê dî ê belkî diz bê, belkî perena bixwe, belkî li mêj neke ya tu belkî rojî nekire lê weke wî zilmê nake. Wextê her du odayên biraya me gelek tişt negihîştibin. Raya goz bidim. Na wala. Go ez ra nedim ew ê zalim wê ser hikim mînê. Lê wextê ez raya xwe bidim Seyda ew ê zalim wê tirsê hedê xwe zanibê. Baş e. Seyda mij gelek ez nedixwe ser sosyal medya re tera nîqaşê bikin. Çima tu zanê ku çi No no tişt nabe na na. Lê belê carna yek ji xeletiya xwe vegerê jî baş e ne Seyda. Wellahî mij gelek alema pirsî. Bi xeyrî we bi telefonê. Na yaw tişkî wilo serê xwe li dîwara dixistin. Digot seçim eyda me Müslüman e. Ya ma muheqiqekî baş e. Xwe bixne yek. Xwe bixne yek. Wala zanê. We zalimek dît li dehma wî zalimî raya xwe qulamî jî bikin qarşiyê wî. We mezlûmek dît bibine hevalê wî. Ê tamam û dibêjin ê ku qulamîş bike kafir e tahût e tamam. Muxtê me qulamîş nekir meydan ji warê me kam çi bikin. Meydan ji warê ye. Meclîs wê destê wa de be, belediye wê destê wa de bin, hakimiyet hemû wê destê wa de be, em ê çi kin seyda? Ez wê dixwazim cewaba wê bidim. Aha. Ya vêga hedefa İslamê çi ye? Ku yönetim bikeve destê İslamê de. Yönetim ji destê kafirtiyê derkeve, yönetim bikeve destê İslamê de. Weke niha ana rayê treynê, metro. Tê demirê treynê gotê ji Batmanê wê çê Diyarbekirê. Bi rohilat ve wê çê. Raya treynê. Bi rohilat ve. Ji Diyarbekirê çê Batmanê. Sîstem raya xwe daniye, demirê treynê daniye. Ew demirê treynê berê wê gereka ji rohilat em bizîvirênin berê wê bidine qibla. Divê ku Musliman mucadelê bikin ku berê însana ji vê rohilatê bizîvirên berê wa bidine qibla. Yan bidine roavaya bila bila qibla bê. Ji bo ku qibla Muslimana em ê vê qibla. Sîstem ew rayê treynê ne. Sîstem ew rayê treynê ne. Deyîdî yekî weke CHP jî werê ser makînîstê treynê bibê şofêrê treynê. Dîsa wê ji Diyarbekirê berê xwe bide Batmanê. Yekî weke Adnan Menderes jî bê wê çê û yekî weke AKP jî bê Erdogan jî bê kî werê ser makînîstê bi rayê treynê bi wa demira nalîzin. Atatürk gotiye layiqliq dibêje bi wî demirî nelîzin ma îdî kî bila werê ser makînîst. Ha îdî yek ferqlî ye. Şofêrekî trênê makînîstekî trênê heye li dûraqa bêhna fereh disekinê heta yolcî tam dilê xwe siwar dibin yan qelûfêrê trênê vedike yan havîna û li xweş dike yanî yê golê siwar dibin û yek jî heye havîn bê pencera digirê û ewkê dikirê dikin ku biecê zistan bê ewkê zistan bê qelûfêrê navekê filan yek heye muamela wî bi yolciya re bi êgo siwar dibê re muamela wî xweş yek heye muamela wî naxweş e. Ya derdê İslamê ne ew e ku em yöneticîkî bêne ser vê rayê treynê, vê makînîstiyê, em bê bila carê li îstasyona xweşik bisekinê, bila ji muşteriya re bê kerem kin, kerem kin lo bêhna fere. Yê dî bane digot haydi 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 siwar bibin, bi nexweşkatî digot. Li wan nedisekinî. Evê dî bi xweşkatî heta di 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 treynê de çayê qehwê îkram dike. Dondurma havînî de îkram dike. Di zayîn de çayê mesela muamela wî bi bi yolciya re xweşik e, yek heye hişk e. Êdî miletê me dibêje çi? Ev sala dibê heyra bila ê hal û werin ê wek Adnan Menderes û Turgut Ozal û Erdogan Erdogan û Erbakan evana muamela wa hinekî xweş ya nerma ya xweş jî bê. Muşteriya re xweş jî bin ne xweş jî bin taliya talî ev treyn diçê ro ava ji treynê milîmek santêmek raya wê tê lîstin na. İslam dibêje kî divê ku tu raya vê treynê bi timametî ji vir rakê îstîqameta wê ji rohilat rakê berê wê bidê ro ava tu wilo xebatê bikê. Ê ev sala partiyê İslamî goye İslamî hatine ama ne bi İslamî hatine. Tên bi layiqliqê tên. Weke niha tê carekê Sırrı Süreyya Önder Sırrı Süreyya Önder te milletvekilîkî Kurda bû. Ev gotina wî xweş e û rast e jî. Gazetecî jê pirsî di spîker di qenala televizyonê de ya got vaya got Kurd got Kurd dibine başbakan jî, Kurd dibine cumhurbaşkanî, Kurd dibine belediye başkanî, Kurd dibine general jî. Got hemû qoltixa. Got Kurd têne hemû derê dibine walî, dibine qaymeqam, heta got Kurd dibine istixbarat. Mesela Fidan, Fidan Hakan di MİTê de serokê istixbaratê ye, general in filan in. Got tamam, got Kurd tê wê dirê 70 80 milletvekîlî ê Kurd di CHP de heye, di AKP de heye, ama ne bi Kurdîtî tê wê dirê. Yani îro baqanê dewletê hemû di AK Partiyê de Kurd bin. Ê weka ew Kurd bin. Ma îdî bo Kurdistan qîma Kurda wê werê. Yaw tamam Kurd bûne qaymeqam walî cumhurbaşkanî baqan ama ne bi ne bi Kurdîtî li wê dirê ya. Ne bi sîfatê Kurdîtiyê li wir a. Bi navê Kurdîtiyê ne li wir a. Dîsa bi navê Tirkîtiyê ya. Nikarê li gorî hesabê HDP tiştekî bikê. Ha îdî Erdogan jî werê. Erê her çiqa li mêşkera rojî girte Quran xwe re ama bi wesfa Îslamê bi navê Îslamê nikarê li wê derê tiştekî bikê. Ji raya layıqlıqê û demokrasiyê nikarê derkevê. Îdî gaya Îslamê mesela eynî tişt va hevala got ez ê dîsa bêjim nê we fêm nekir. Mesela eynî tişt pêxemberê ma muşrikê Mekkehê teklîf jê re kirin. Goya Muhammed got heke derdê te mezinatî bê Ya ku behsa dînê bav û kalê me, behsa sîstema me neka, were em ê te kine mezinê xwe. Mezin mezinatî teklîfî wî kirin. Weke niha ku bê were be Diyanet Reîsî, were biba Başbakan Cumhurbaşkanê me. Ê temam ku Muhammed bûbana serokê wa. Bi çi şertiyê bine serok? Gotibû bibe serok lê bi şertê ku tu bi sîstemê nelîzê, tu bi raya treynê nelîzê. Ê ana ev jî ji me re dibêjin. Ê pêxemberê me dibira qebûl kiribana. 13 salat binê îşkenceyê de bû. Ê wextê ku qebûl kiribana Muslimana wê nefeseke rehet standibana. Wê nefeseke rehet standibana ama pêxember nikarîbû êdî behsa sîstemê bike. Ji xwe wa jî mezinatî dida pêxember bi şertê ku behsa sîstemê neke. Êdî îro mesela îro îro Kurdê me jî mesela Kurdê me bibe Cumhurbaşkanî jî, bibe Başbakan jî ma bi was bi sîfatê Kurdîtiyê karê bibe na. Na. Ê na xwe bibe yekî Musliman jî bibe Cumhurbaşkanî. Bibe Milli Eğitim Bakanlığı. Seyda. Turgut Özel gelek tiştekî ji kir. Deka Ne bike jî ama ne me got çi di treynê de tamam dekîş kirin. Di treynê de ça da yolciya, qehwe da yolciya, heta herekê hediyekek dawa û xilas. Ama raya treynê degîş nekir. İslam dibê raya treynê degîş ke. Berê wê ji rohilat dizî qibla. Berê wê neda rohilat û roava û ti dereke dî. Hema hema tu tu îro va tu li Ewropayê tamam. Îro Merkel jî li gor İslamê kafir e û Hitler jî ji bo İslamê kafir e. Bera rabe miletê Alman bibe her du jî kafir. Xelas hema bera Hitler li ser. Çima didin Merkel? Tamam. Êdî em ê ne wê qebûl kin ne wê qebûl meydan Şkerema te dibin meydanê ji zalimar bêl ew dibû tişkî ditir îro du trênê bine bine du trênê li Almanya bimeşi tu bi xwe jî tu wek seydakî tu wê herî li trêna rehet siyarî welew ew trên te negihêne bajarê te jî her dûr derbas bike. Ama her İslam Dibê ev her du trên jî ne li ser ya rast in. Em li va her du trêna jî siwar nabin. Tamam trênek rehet e û trênek ne rehet e ama îstîqameta her du trêna. Tamam tamam em siwar nebin em dikin meşe herin wê çaxê me bêtir biezin belkî em rê bimirin kerem bikin. Na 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 na. Pêxemberê me çi kir pane 13 sala. 13 sala li trêna muşrikê Mekkê siwar nebû. 13 sala îşkence jî xwar, ambargo jî xwar, 13 sala îşkence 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 li sîstema wa jî siwar nebû. Nebû serokê wa jî Çû çi kir? Piştî wê îşkencê wî rêya xwe trêneke dî îstîqameta wê rast kir û berê xwe da Medînê. Dewleta Medînê ava kir, dew welatê xwe jî welatê bav û kala jî berda. Çû li Medînê dewlet ava kir. Piştî wê bi salekê ew Mekkeh carekê dî û împaratora Faris Rom jê re teslîm bû. Bê ku însanek werê kuştin, bê sîlahekê, bê Pişekekê bê şûrekî. Dibê ku layıqlıqê û demokrasiyê ne em bi yontema Pêxember aleyhissalatu vesselam em İslamê bimeşênin. Em dîsa xizmetê ji ê de nexwe bila Kurdê me jî HDP jî bila dev ji dawa xwe berdê. Bila dev ji partiya xwe berdê gelî Kurda. Ê ji xwe vayê milet wekîliyê Kurda di AKP de zehf in. Hûn dibê Kurd. A vayê Kurd bûne milet wekîliyê AKP baqan hene, walî hene, qaymeqam hene, general hene. Qîma PKK û HDP'ê nayê. Heyret biyabana Kurd in ama ne bi Kurdîtî, ne bi navê xwe Kurdîtî li wê dirê na. Dîsa ji dewletê re dibê ji dewletê re xizmetê dikin. Êdî başbeqanê Musliman jî ne bi wesfa xwe ye, ne bi etîketa xwe ya İslamê li wê dirê ya. Dîsa bi etîketa layıqlıqê û demokrasiyê mecbûr e hereket bike. Haydî lomanê İslam her du jî qebûl nake. Heke hûn bê ev êna xwe em jî em ê bê dena xwe bila bila HDP jî dev ji siyasetê berdê ji xwe vayê milet wekîliyê AKP û CHP zehf in. Yê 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 HDP 40 milletvekiliyê wê hene, ê di AKP de 100 milletvekiliyê Kurd hene. Ê 100 milletvekiliyê Kurd hene. Tu dawa çi dikî? Ava Kurd bûne walî, Kurd bûne qaymeqam, Kurd bûne belediye başkanî. Ama di bin sîstema AKP de. Ha ne bi Kurdîtî, ne bi etiketa xwe ya Kurdîtî. Bê çilo ev nabê Kurdistan, ne xwe em jî nabê İslam. Gerek em her duan red bikin û em yontema xwe bimeşin heta ku em îqtîdarê ji wan bistênin û em rahê trênê ji wê de rakin berê wê bidine Rojava, berê wê bidine qibla. Yani wer hasil tiştê min ji we şêx bela fehm hûn dibêjin meydanê ji wan re bihêlin. Em meydanê ji wan re bihêlin îro zarokê me were dibin bînayeta dibimînin. Wê erdhej çêbibe tu tedbîr nehate bigirtin. Ew ê însanê berê di 45 sala de emeklî dibû îro di 65 sala de emeklî dibe emekliya xwe namîn û dimre. Ê wer dibe nabîn û dimre. Yani ferq heye îro ferqa kafir kafir kirim. Ya ya ed bê ev treyn îstîqameta wê welew di treynê de çiqa îkramate bikin jî treynek heye xweş e rehete qoldixê wê xweş in tê îkramê jî dikin çayê û qehwê û dondurmê jî didin rov û treynek heye ji binî qoltix jî nîn hema wilo tê wê rastê. Te dibê ez ê li vê tirê. Kuro berê xwe ji binî nede wê îstîqametê, berê xwe ji rohilat neçe wî cepheyî. Trêna xwe jî bê li wî cepheyî siwar neba. Berê xwe bide cephê dinê. Trêna ku çi îstîqameta ava yan qible berê xwe bide wê trênê. Ê Seydayê min. Li wê trênê de li wê trênê ji binî siwar neba. Trêneke xwe trêneke xweş jî bê siwar neba. Tamam. Û trêneke nexweş jî bê. Tamam Piştî tamam. ku îstîqameta wê trênê îstîqameta wê trênê ne li dînê Allah Teala ye. Xweş bê nexweş bê min wê siwar nabin em ê Tamam trêneke ama xwe çêkin. ama min digirîni bajarê min dihê dihêlî ku ez rehetî bigihênim bajarê xwe êk ez dixwazim. Ya ew ne ew ew bajarê ku trên diçê sem bê neçe wî bajarî. Ez neçim wî bajarî gerekî bajarekî baştir hebe da ku ez nerim wî bajarî. Ne were? Seyda dengê te qut bû. Deng tê we millet. Ji min û cem Seydayê wallah nizan. Birêz tu dibê li min û min û tu dibê bijî şerîet ê bijî şerîet kerem bike Efxanistanê ka tu li min û çi dike birêz. Seyda dengê te qut bûn zer cem min wallah min fehm nekir. Dengê min tê dengê min. Yek, du, sê, çar. Deng tê? Dengê min nayê ana. Dengê min tê ana. Ha. Demek jem Seydayî. Seyda way deng qut bû. Werhasil Seyda dibêje ku yanî her du trên jî meselen ne ê ê ê li gor Îslamê ne. Ez jî dibêjim ku em nikarin wan reyê trênê biguherin. Em jî mecbûr bi wê trênê xwe îdare bikin. Dema ku du trên yek çê yek xerab e, ê bêguman em ê jî li a çê siyarê. Em ê jî li trêna çê siyarên. Îro eger ku tiştekî baştir hebe ji bilî demokrasiyê ê kerem bikin bînin da ku em jî bidin duwe. Yani dema ku meselen hûn wek şêx û melayên me, mezinên me, rîspiyên me we welatên Îslamê terk kirî û hatine cem dewletên Mesîhî naxwe tu gazin ji me jî nabe seydayê min ez vê dibêjim. Birêz tu dibê bijî şerîet ez dibêm tu xwe dixapînî tu şerîetê hez nakî bi rastî eger tu şerîetê hez bikî tê vegerî welatê misilmana tu ê nav kafir kafir mez nejî yani ez vê dibêjim. Ez naxwazim ji ber ku Seyda dengî hatî qutkirin ez naxwazim ku ez biaxivim. Wextê ez biaxivim dibe wek firseteke ji ber were ez jî naaxivim heta ku Seyda tê. Yani heger îro gi Tirkiye û Sûriye û Rojhilata Navîn û Orta Doğu dibêjin bi Erebî dibe Şerqil Ewsat. Heger ew dera ne welatê misilmana yî de îca kî derê welatê misilmana yî? Ma îca li vir welatê misilmana ye. Heger ew der ne welatê misilmana be nexwe Ewropa qet ne welatê misilmana ê. Ê bes wextê ez nerim meselen mezinên me şêx û melayên me dîn ew îro hatine vir. Ji çi gazin jî yekî wek min dibî yani. Ji ber wê jî ême ez dibêm hilbijartin gerek me re fikra xwe ez dibêjim rêzgirtina min ji fikrê seydar heye. Ji bo ku meydan ji zalima re nemîne mecbûr yanî heger ne bi kêfa me re bijî mecbûr me rê here ser sandoqa yanî ne ji kêfa xwe mecbûrî. Yani îro îro tamam belkî her du jî layiqliğ in. Ê bes berê xelk di 45 saliya xwe de emeklî dibûn teqaed distendin. Îro xelk dimirin û emekliyê nabînin dimirin. Berê kêm zêde xelkê ji xwe karek didîtin çend sal dişixulîn qadro dibûn dibû misebbet yani aliyê Mesûrî dibêjin. Îro xelk dikin nakin ne navê eskerî ücret heye û ji bo ku tu bi eskerî ücret bişixulî tu gerek torpîlek te hebe, gerek wastak te hebe, gerek tu ser pera bide. Parlamenterekî te millet wekîliyekî te gerek hebe heta ku tu karibe eskerî ücret bibînî. Tu eskerî ücret tune nav heye lê û tune. Eskerî ücret îro heba şexsê mez nedatim Ewropa. Yani çawa dibêjin ferq tune. Wilo yani. Nizanim deng Seyda ne ez naxwazim zêde xwe berdim ji ber ku ez bipeyivim ser layfa Seyda ne ji heqê min e. Aleyküm selam serçawa Cabir tu jî ne rast dibêjî, tu dibêjî bijî şerîet ez bawer nakim tu rast dibêjî kekê min. Xwedê rêya Ewropa bi dest nekeve tu deqakê tenê jî tu li wir namînî. Tê birevî werî Ewropa belkî tu li Ewropayê ji xwe. Yani ji dev ji gişî ber Tirkê Tirk dev ji Tirkî berdan û va li Ewropa. Nezîro va li kampê 4-5 hevar vir iltîca kirin ji Tirkiyê ne. Helayê me ez Kurdê Sûriyê me tu dev ji min ber. Ji Tirkî ne. Tirkê Tirk dev ji Tirkî berdana hatine vir. Û tên vir jî gelek ji wan jî dibê ez Kurd im. Tirkê Tirk tên vir dibên em Kurd in, dibê em ji ber zilma dewletê re. Li wir dijminatiya Kurda dikin, li vir jî xwe dikin Kurd ji bo îqamê bistîn. Yani nizanim min ji vî exlaqî fehm nekim. Birêz ez ana li Almanya min lezîn di kampa me. Na birêz çima yani wexta ku rêzgirtin hebe rast Seyda Kas hot min vez di kelime bixwe. Kerem Em niqoş em piçkê niqoşê bikîn. Seyda bi xwe çima Seyda nehatiye. Anladım. Ez jî nîgote. Min got me dem di niqoşa bikî. Ez jî Kurdî tu jî Kurdî. Ez Kurdê Bakurê tu yê Başûrî. Divê dawa me dawa Îslamê be. Wallahi wallah ne İslam be çi kes me xelas nake. Ne komünist, ne sosyalist, ne demokrasi. Peki dem komünist yok ki ya Sovyetler ya Stalin, Lenin. Demokrasi yok ki demokrasi ya Amerika ya. Ev her du jî Demokrasî na Amerîkayê kapitalizm Amerîkayê kekê min. Demokrasî Tamam ne dem tamam ma Amerika hegî çûyê Iraqê işgal kir. Ne ku Iraqa demokrasi getiriyoruz. Ne ku em ê bu Iraqê demokrasiyê ne. Amerika hegî çûyê Iraqê işgal kir, ku em ê Iraqê re demokrasiyê ne. Demokrasî bî çi bî işgal. Talan. Demokrasî nihu demokrasî ya Amerika ya Avrupa ya. Ez piskê karim ji te bikim. Tu bawer dikî Tu bawer dike ku birra dewletê Îslamê birra karin dev ji Amerîka berdin. û bi serê xwe şerîeta xwe ava bikin. Evê işte nîne Suudî Suudî Ne Suudî ne Suudî ez millet millet ne dewlet ne dewlet. Milletê Musulman lo Musulman. Di wê baweriyê de ku miletê Musulman ku ne ji Amerîka bû ne ji dewletên gewr bi rast ew ê xwe bimeşînin ew ê balafirgeha ava bikin wê mihendis ji wan derkevin wê dixtor ji wan derkeve ew ê yanî wê xwe bimeşînin wê wê fabrîqa û kargeha û memela ava bikin tu di wê baweriyê de yanî. Te heyata El Cezîrê xwendiye El Cezîrî Cizîrî ye Cizîrî. Na ez ez umî me nexwendevanim kerem bike ez xwazim ez te Ne ne xwe tu jî zanî. Ev El Cezîrî misilman e Cizîrî ye pêşon û hezar salo robot îcad kiriye Diyarbekir mîzê wê de heye. Yanî te dibêjî misilman nika çi tiştê îcad bike. Talîbanî ne Talîban. Afganîstan ve solge vegirtiye son mode erebe derxistiye Ferrari. Tirkiye ve sed sal e Tirkiye ve sed sal erebeyekê nederxistiye. Talîban solgê de erebe ve Ferrariê derxistiye. Te dikayî xebere de fekî Yaske son mode e. Yanî ez ser çi tînî? Ez nabêje efûle. Bireket serê te bireket serê te ku erebe derxistî son model erebe derxistî. Ev reş nîne, te bive xebeler de feke. Yanî tu dikarî fekikê ez ne dirabo dike feke soma feke solgê de solgê de som de wel ferorî erebe derxistî. Ez te re bêje Tirkî va sa sala ne gorî kilistrik derxistî. Bêje ez ser çi dibêje? Ez bêje komünîst sosyalîzm Taliban ya ya Taliban heger ku rast ereba derdixi û seyara derdixi berê giştî kela dev ji erebê berd ew zarokek sipê heta êvarê ji birçîna dimirin te fehm kir li wê deka her tu dûner zilamekî 5-6 heb jin li bin guhê hev dixi bi zarokê biçûk re dizewice ez nedibêm îslam ha ez te nedibêm îslamî ez dibim berê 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 hela wan zaroka safî bike bera nexweşiyê zaroka jortê rake tu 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 şari'a li dera dimeşe zarok ser zibalatî li hewê hela bera wê safî bike paşê der ereba çêke em fehm bikin ku Taliban rast erê wallah mêrik Ez jî dibêje Musulman e ser pozê xwe re. Gernas ez jî dibêje mesele ne erebe ye zaten. Mane ji me re Taliban ne lazim e. Ji me re El Cezîrê lazim e. Bêje çima çünkü El Cezîrî Kurd bî Cizîrî bî. Fekê pêşan û hezar sal robot derxiste ya robot. Mucîd e. Heta Ewan ewanê wê çaxê ku robot wan mane derxistin ew jî jî wê Musulman bî. Ne Tamam tamam. demokrat bî, ne komünîst bî, ne sosyalîst bî. Yani ez vê Tu pê dibêjim ez zanî baş e tu pê zanî wanê ku wê çaxa ku tiştên îcad dikirin jî dîsa ji aliyê dîn de kafir dihatin naskirin qetla wan helal dibû. Ez xwe dibêje ez sadece dibêje niho ez ê xwe bêje tu jî xwe bêje em niqoşe bikî 5 deqe 5 deqe ez û tu baxivî. Kerem bike. Her kes ser dînê xwe. Her kes ser dînê xwe. Ez xwe dibêje mesela Stalin, Lenin. Stalin yani komünist sosyalizmi yaymış ki milyon insan mirin. Ev ne dinsiz bir ateist bî. Bayê xwe ji Rabbil Alemin e. Demokrasî, cumhuriyet ev yê Avrupaya yê Almanyaya yê Avrupaya fekî va sed sal e Zorokê nîga Xwedê te çi kurtajê dike dikujine. Çimkî İslam nîne, demokrasî nîne. Amaca hemîşka pêşiya İslamê bigire. Mesela çima çi Quranê şewitîne? Çima her sal çi Quranê Baş e. şewite? Tamam Çima tamam. Charlie Hebdo dergisiyê de karikatürê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem çêdikine, Tiştî ji te kötülemiş bibêjim. ki? Çima İncilê naşewitîne, Tevratê naşewitîne, Zeburê naşewitîne? Tiştî Milyon tiştî kitûbine. şewitîn. Şewitîn şewitîn. Şewitîn zibûrê şewitînin, êdî jî şewitînin. Baş ez tişkî ji te bibêjim ne ser layfa Seydayê Mela Abdullah ez nikarim xwe zêde ji kontrol derxim. Ji ber ku ne mafê min e ne heqê min e. Ez pirs pêş te bikim ew kesanê ku li Amed û Batmanê li Diyarbekir û Batmanê rabûn ji bo Quranê tu wan çawa dibînin? Ez wa îca zaten ez wê partiyê qebîl nakim. Ew partiya Hîdopor e, ew partiya Hîdopor e, ew peygamber sevdale, ew partiya Hîdopor e. Ez wê al yani ez zaten xwe qebîl nakim, ez reyê nadibo, ez reyê şirk bîne, kufr bîne. Lê ew destekê tu Hîdopor e. Çi alaqa min ez ji we jî berî me. Yani ez ji we jî berî me. Dixwazim vê Berî. bibêjim. Çimkî heger wanê hanê rast ji bo Quranê rabûn, berî vê carê jî xelkê Quran jî şewtan, dûrî Qurana pîroz haşa xelkê heqareta herî mezin jî Quran kes ra nebû. Bes ma mesela ku wanê hanê ew rakirin wana rabûn ser xwe. Naxwe demekî armanca wan ne ji bo Quranê bû, ji bo wê partiyê bû. Me gerek şeriat be. Fekê heqîqeten yani fekê deprem çêbî ma raşê hezar insan û mir. Hemîş ku Allahu Ekber Allahu Ekber. Heta niho hoş Allahu Ekber nebî jê fekîgê deprem çêbî ket xil tangê de bêje Allahu Ekber. Kebir hetiyê de niga xwe tave îlah. Niho îlah dê nama peygamber me de jî sallallahu aleyhi ve sellem tejî îlah hebî. Qabê de tejî îlahe bî, ne potik tune bî, tejî pote bî. Niho jî tejî pote ne. Hingî jî tejî. Niho navê poto değişik. Eskiden we Tirko gotî yanî heykela pote bî, niho canlı pote ne. Canlı îlah ne. Ferq nake. Divê mirov xwe ji we her digo jî terk bike. Min fehm kir ana ew mesela hûn dibêjin ku partî û serokê partiya dikin haşa dikin şûna Xwedê ez waya we şaş dibînim ji ber ku millet wexta ku oya xwe didin wî serokî an jî wê partiyê heşay hazira dibêje ku min oya xwe da te min te derxist ser text tu yê jî ji min heşay hazira wek kira tu wê xizmeta min bikî. Ew li ku û yanî tu tu eleqeta wê û îbadetê ji hev tune. Çima wexta ku însanekî bi bi hilbijartinê yan bi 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 seçimê bi întîxaba ku ku milet raya xwe didê ku dinerik ne li gor kêfa milet e milet bi eyna xwe lê dixe dibe te xizmeta min nekir hilî. Naxwe demek tu eleqeta îbadeta şexsa û a Xwedê ji hev tune yanî ez vê dibê. Yanî nebêj ku îro yekî serokek hilbijart naxwe û serok haşa xist şûna Xwedê. Tu eleqa wî tiştî jê tune. Wî serokî hildibijêre dibêje ku min te derxist ser vê kursiyê tu wê jî wek hawê însana tu wê xizmeta min bikî. Te fehm kir tu eleqeta wê û mesela îbadetê jê tune. Ez da te ez cevabî de. Nuhu şo Musulmanê Kurd ve dîn hema nimêj e, rojî ye, zekat e. Feke şo ve hema nimêj e, zekat e, rojî ye. Dîn esilde nebe. Dîn esilde en yo muhîm şerîet e, qanûn e. Tu biçî Îsraîlê jî tu biçî Almanya jî Ewropa jî tu niho Almanya jî tu dikorî rehetî nimêja xwe bikî qarişmişî te nabe fekê dewleta gore nabêje tu çima nimêj dikî dibêje nimêjê te bike heta mizgeft hene bêje rojê xwe bike bêje zikata xwe bike bêje here heca xwe çi dewlet qarişmişî wê nabe here Çînê here dewleta cihû jî qarişmişî te nabe heta Amerîka eskerê we jî dahîl nêv ordiyê de nimêja xwe dike. Rojê xwe dike qorişmişî wê nabe. Mirov şo însanî ve hema mirov nimêja xwe bike, rojiya xwe bike, zekata xwe bide, heca xwe bide hema mirovê çi behiştê cinetê. Na xelet e. Ez en önemlî mühim çi ye? Qanûn e. Te sare heta vê nimêja xwe bikî fekê eniya te ser secdê nerobit şev roj te nimêja xwe bikî te hemî îbadet te bêjî na Xwedê ez qanûnê Rabbil Alemîn qebîl nakî şerîetê ez qebîl nakî Ez qanûnê Almanya, Fransa, İsveç ez qebîl dike ew nimêjê te hemî batal dibe. Ê min em îro baş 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 îro em hatin welatê xelkê. Îro mesela tu ku dijî birêz İslam? Ez ez jî welatê Kurd e hema wele bizane. Na na tu li kî derê dijî yan kîja welatî kîja dewletê? Ez li Almanya me mesela. Ez Tirkî me. Tamam ser çava. Îro em eh, ji Tirkiye mesela mînak şexsê min ji sê mehkemê min li Tirkiye. Ez mirovekî sazbend bûm. Sazbend tu zanî çi? Mamostê bağlamê. Tamam. Sê mehkemê min hene. Wextê ku şer li dî serê kaniyê çêbû min ji alî gelê xwe dikir ma ez ram bavê min ji gelê xwe de. Çima birîndarê me dihatin me wan nav têlar derbas dikir me alî însanê xwe dikir. Rabû dawa vebû werhasil em û polîsa me hepî wa me repand bin goyê hev. Îro ez ji wir reviya me zatim xwe avêtim ber saya van dewleta ê ma ez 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 ê çawa ji van dewleta bêm sîstema xwe bik îslamî. Ez li bin siya wan im tu heqê min li wan heye ez bêm xwe biguher. Gernos boyê te pêxember jî bi dohîl Gernos fekê boyê te pêxember jî bi dohîl tu boyê xwe qebîl nekî. Ti naçî behiştê. Fekê îm Hatîce keça pêxemberê me jî bî aleyhissalatu vesselam. Ez şexsê me ez ne ez ne derdê bihiştê de me ha. Ez ne mirovekî dîndar im yani ez ne dibêm ez însankî musulman im. Ez mirovekî li gor exlaq dimeşim. Yani kîja dînî û çî ser serê min ser çavê min. Bes beranê tiştê xwe ser serê min ferz neke ser sera ser çava şiman kirim. Ez jî dibêjim xilasiya mirov ancak pê şerîetê ye. Nîzama şerîet ancak mirov ozgûr e, rehet e, xweşî dikeve. Ne şerîet be çi kes çi dîn be di rehet nîne. Yanî her siqintî ye, her şer, her gêre ye. Mesela Selahaddîn Eyûbî ne Kurd bî. Fekê çû Kudusê fethe dike. Ez bêje Tariq bin Ziyad çû Endulusê fetih dikir. Endulus, Tariq bin Ziyad ev İspanya nû İspanya nû Endulus bî. Çû Endulusê vegir. Bes exlaqê Selaheddîn Eyûbî ne ez bawer nakim exlaqî li gorî meselen ji aliyê Ereba wan hatibe. Selaheddîn Eyûbî heta roja îro jî Ereb çima hîn jê hez dikin? Xiristiyan jê hez dikin, kafir jê hez dikin, pesnî wî didin, film ser wî çêkirine, pesnî wî didan. Ma wexta ew filmê gawira li ser wî çêkir. Ma avêtin jê di wî ne pîs kirin pesnî wî dan. Ku însanekî merd bûy. Tu vê zanê? Bele. Çima pesnê da? Exlaqê wî kurdewarî bûye. Exlaqê wî ne. Exlaqê xwe kurdewarî ji aliyê ji aliyê li vir li ji ji aliyê kurda bi xwe bir bû wê çaxê. Ne yanî heger rast şerîeta li gorî fikra xwe ez dibêjim. Şerîeta îslamî rast e rast bimeşanda ew dînê teşeddud bimeşanda îro xelkê nikarîbû pesnê wî bidaya. Wê xelkê bigota axa me gijî me stend û da ereba. Wê wer bigotana. Nuhu mesele ne ax mesele tu zanî hemî dîn nu Quranê de dibêje gerek wel te gotî erdê min mana ev erd erdê Rabbil Alemîn e ne erdê Kurd e Tirk e Ereb e Faris e. Erd erdê Rabbil Alemîn e. Gerek bêje qanûnê min ser hebe hukm be. Temam kekê min ez dibêjim ku qanûnê Rebbil Alemîn yanî heger ku mezinanên me yê dîn nikarîbû bimeşanda naxwe ez û tu jî hîç qet nikarin bimeşînin. Em nikarin ava bikin yani em nikarin xwe ava bikin. Ez dibim pera xwe mezinên me kerem bikin. Em ne xurtî, tu dibêjî em ne xurtî, em çi xurt in em xwe bibin sih oda. Ez te fêm kir tu çi bêjî. Ne kî xurt be, ne kî xurt be. Kî baş be em wî hildibijêrin. Ez jî dibêjim îsterse bila ez tenê bit, bila dawa me heq be, bila ez tenê jî bit dahûyî, bila ez ser vê dawê bimirim. Ne çimku hûn miletê me. Hûn dibên me daxil ke bi Seyda ne li vir bi Xwedê em nikarin tişkî bikin nizanim. Yehya aleyhisselam pêxember bî, Yehya aleyhisselam pêxember bî pê testere di porçe bî. Fekê Yehya aleyhisselam pêxember bî kofir û qebî neke kir di porçe. Rêzan tu bi xêr hatî heyran. Xwedê birê Seyda ne li vir û ê gidibê min midaxil kir jî ne destê min tê. Ez ez jî mêvanê Seyda im kerem kir. Yanî ez wû dibêje ez dibêje Yehya aleyhisselam pêxember bî bî di porçe jî dawa îslamê berneda. Îbrahîm aleyhisselam avêşt agirî de jî dawa îslamê berneda. Ez ji te re bêjim Eshab-ı Udud ev jî misliman bî avêştin agirî de dawa îslamê bernede. Yanî tu tenê jî vî dawî heq kî ge divê tu pê wê biçî. Ne tu bêjî an miletê min hûle fekê boyê min jî bi dawî şexsê xwe ser boyê xwe bijî. Boyê min jî he ser mesela kî partiyê bi ferq neke ez wî qebîl nakim. Ez nabêjim boyê min nediye hema boyê min çi bêje rast e. Boyê min jî biçe rehiyê bide ez boyê xwe qebîl nakim. Di Quran û Min fikrê fikrê min di vir de ne wayî ez dibêjim ku kî karibe pêşeroja zarokê min ava bike, kî karibe bihêle ku zarokê min jî wek min perîşan nebe, kî karibe bihêle ku zarokê min jî jiyana xweş bijî. İşte İslam e İslam. Tamam ana halê hazir tu hukmekî îslamî li ortê tune yî yanî. Tu hukmekî îslamî tune yî. Mesela serê kaniyê jî dema ku şer girt ser serê me tu hukmekî îslamî tu partiyek îslamî nehat û me xelas nekir. Yê ku me xelas kirin partiyê Kurdî bûn. Kerem bikin. Ti niho mesela tu dibêjî ez Sûriyelî me, ez ji Rojava çûme Ewropa, ês Rojava Kurd heye yanî hukm hukma xwe girt ya da Barzanî hukma wî heye ew jî Iraqê ye. Mesela te çima terka wê dikir tu çû Ewropa? Na na ev jî eynî ser fikra te ye. Ne ev jî ser fikra te ye mesela. No ez ya min îslam e, îslam nîne. Mecbûrî en hu no ez duruma te goreyê te û ez duruma min hu ca nîne. Mesela dera dinyayê de şerîet hebe nîne. Lê yo te dawa te kurdbînî ye lê Rojava heye, Başûr heye. Kekê min Tu hukmekî kurdayetiyê wek tiştêk ana îro eşter ana bibêjim ez ê mola hukmê filan derê meselen îslamî tu bibê na wala ne îslamî ne li gor kêfa te ne were. Ez fekê Quranê sinete na fekê nefsa xwe. Fekê riya te pêşanê xebelere de muqab. Na ê min ji bo min ne wek te. Ez fekê Quranê sinete. Ji bo min Zarokê min di pêşiya her tiştî de ne. Zarokê min ser min jî rê. Tamam ser min û xanima min jî rê. Berî giştikî zarokê min, paşê xanima min, paşê ez û mala bavê xwe, birayê xwe, xweyê xwe. Li gor fikra min te dê ez nêrîna xwe dibêjim. Ha rêzgirtina min ji nêrîna te re. Ez dibêjim însanê ku şert û mercê jiyanê ji zarokê min re nikaribe ava bikir, ez ê nikaribim li cem wî bijî. Mîro xwe li behra xistî, min xwe li sînor raxistî. Ez ez di rêya de hatim girtin, ez û zarokê xwe em çend cara hatin girtin. Me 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 ezabek mezin xwest paşê nebû rabûm zarokê xwe vegerandin ez tenê gihaştim vir. Ji bo çi? Ji bo ku ez karibim zarokê xwe bigihînim ciyekî amin û bi ewle. Ez jî vê dibêjim te zarokê xwe bibî Almanya yê Alman zane yê kultûra Almanya ser robot. Çêtirik bibe Tirk. Çêtirik. Na na yê bi Yani li wir Alman. bimîne dike bise bise. Ana Yê bi zarokê min. kultûra Almanya robe yê kultûra Belê belê. Almanya qebîl ke yê Almanca Na na. axivit. Na mal mekteb mal mekteb bike ko mal mekteb heger werê baya vay emrê min 40 sale ez li welatê Ereba bûm lê ez nebûm Ereb. Emrê min 40 sale tu zanî 40 sal çiqas. Yani ez îro di 20 saliya xwe zewicî bama wê lewkê îro ez ê kalik bama tu zanî. Ez jî 25 salî me ez nêv tirko de me de ez ez malê xwe min terk nekiye. Ev xêro çi ye? Xêro dê bavê xwe ye. Naxwe mal mekteb tamam îro ez li Ewropa me ez jî bavim ma ez çi me? Ew ê jî bi xêra min û ca xwe ew ê dîsa Kurd bimînin. Lê ez jî dibêjê dero şerîet hebe ez heyata xwe de deqekê nasekin. Ez ê cê de kî de şerîet heye ez ê çê lê lakin nîne nîne. Fekê Siûdî dibêje ez misilman e fekê Mekke Medîne Kabe wê de heye qible wê de heye fekê qible wê de Riyadê fe heftî de min xebela de ser dike nîko projeyekê çêkiye Siûdî qirada Muqab navê wê Muqab e sixte Kabe ye. O te dikoyî niho înternetê de fekê muqab. Eynî we şeklê wê şeklê qabe riyo tê çêdike. Ama çi ye? Wê de elence, dîsk û ehlaqsizlik wê de çêke fekê. Însanê berê we bizivirîne qabê sehte. O niho te dikoyî înternetê fekê. Navê muqaba fekê. Tamam tamam ez dibê mal mekteb mal medreseyê hevalê min malbat bine edeb ji malbat bibûre edeb ji malbatê tê nayê mane eviyanê musulman e demek pir bi exlaq e ne eviyanê jî kafir e demek bi exlaq teala xewî tiştî tune îro li hundirê Almanya jî dîskotek hene û xerabî heye tiştê pîs pir lê her Alman jî nayê li zarokê wan giş her wî cihê xerab Îro baş e tu di wê bawerê de li gor exlaqê vay pir hindik belkî tu ji derve dixwar min diyê. Tu zanî fikrê min ne îslamî ye jî. Yani dikeve serê te ez ê rabim zarokê xwe bifirtînim bê her Iraqê ve her bîra ve her Çi dê bo nayne, çi dê bo qebî nake. Çi dê bo Ez vê dibim dema ku exlaq hebe, exlaq hebe vî tişta nayê qebûl kirin. Tu kes qebûl nake. Çi dê bo qebî nake. Tu kes qebûl nake. Te navê kurê te îçkê vexwe. Te çixorê jî vexwe te navê zorgê te îçkê vexwe. Tamam. Çi dê bo qebî nake. Ne te qebûl nake. Na ez jî ve naxwim. Ez ana ez jî îro ne cixare ne cixare dayî ber zarokê xwe ve naxwim. Ez örnek bêjim me mesela. Ez örnek bêjim. Yani çi dê bo mesela milatê xwe em ez sen milatê xwe bêjim. Kurdin boy we çixorê vedixwe nahêle zorgê we çixorê vexwe. Îçkê vexwe nahêle zorgê we îçkê vexwe. Navê çi dê bo qebî nake. Ema ortam ortam û xirab dike. Mesele ew e. Ortam hegî hemî xirab be otomatîk me tu nehêlî jî dahî tu çiqo jî pêşa wê bigirî jî yê dîsa Denevgê pê de yê çi wê ortamê de. Yê wê ortamê. Ê tamam baş e ez dibêjim ez dibêjim ku tu kev a dawî te dît di nav Almana jî te yê bi kultur hene û bê kultur hene tu ve zanin war. Belê. Ana Alman jî ji xwe ana ana îro em hatine vir her kes xwe li refê xwe digir îro ana li mirê vê kanepê dem dora min kiç çi kes in dizane Ereb in Kurd in çend hebê Tirk hene. Yani dîs refê me ne. Yani ê qismê musulmanan e. Tamam. Îro serim kîja bajarî jî wê dîsa danû sendina min li gel însanên refê min be. Êge ew zû bi zimankî hev fehm dikin. Êge zû çand û hunera hev zan. Êge em em edeb û exlaqa hev fehm bikin. Ne were. Ya wê Kurd bin, ya wê Ereb bin, ya wê Efxanî bin. Ya ê Orta Doğu ne lo? Tu fehm dike? Bele. Ê Orta Doğu ne. Îşe ez dibêm yanî li vir jî di nav Almana jî ê bi kultur heyî û ê bê kultur heyî. Ê bi kultur qîmetê ca xwe bavê xwe nas dikin. Narin cihê xerab, li şûna vexwarinê derin sporê, li şûna xerabiyê derin xwendinê. Te fehm kir? Qîz û xort yani illa ve carkê dicî ji nav 100 heb însan û çend heb însan xerab derkev mam nikarin bekşiya însana bikin. Bes tu were a dawiyê ez dibêm zarokê min bera li vir bivin ev çêtirik bivin aşqê celadê bavê xwe. Çêtirik bivin Tirk. Ez vê dibêjim. Min ji destê Tirka kişandî. Gerek nake zarokê min jî bibe aşqê celadê bavê xwe. Ez kuy derê şaşim kerem bikim. Yo niho tu dibêjî zatê ez İslamê paqijî İslamê de ye, şerîetê de ye, dînê İslamê de ye. Dîqat bike havilekê te nimêjker e, êke ne nimêjker e. Hema ser xwe te ez ê tu kampê de yî ser xwe yê neke dibêjî. Dîqat bike êke nimêjker, êke ne nimêjker. Yê nimêjker devamlî tabî kî nigê wî paqij e, bêhna nigê wî devamlî mantar nîne, bêhna xweş e. Ez ne nimêjkar im. Mesela. Elî, İslam, bi Xwedê ez ne ez ne însankî limêjkar im. Berê min limêj kirî lê ez ana Tarik Selam im. Erê însanê dev ji limêjê berde li gorî. Baweriya İslamî dibe Tarik Sala. Tarik Sal jî cî wî cehennemê tu wê zane hewce nake ji te bibêjim. Yani ana îro tu li min ner tu dibê qey gelo bêhna genî ji min tê yan bêhna genî ji nigê min tê. Yani çawa yani ez ji te dibêjim ku paqijî paqijî yani ez bim tu eleqeta yani dîn di orta me re û xwedayê me re de bêguman. Di orta me re û xwedayê me re de. Bes nayê manê ev yanê li mêj dikin axwe bêhna genî jê nayê. Ev yê hanê li mêj nakin axwe însankî genî ez ne li mêj karim. Xwedê anha ez avê derî vekim wextê ez derî digirim rû ji min nestendin ji ber ku vê qîmetê min zanin min derî girtî na nayên cem min. Ana ez vir vekim wê bi demek gernas vay cî dayî tê ji xwe cem min rûnin ji bo dixwazin bîske ji xwe bên cem min rabin rûnin. Çima? Ji hal hereketê min hez dikin, ji paqijiya min hez dikin, ji dengê min hêdî hez dikin. Û giş li mêjkar. Pir rê wan ama ji bibê. Yani sedî şêstê wan teqrîben tu bibê li mêj dikin yani. Bes giş qîmetê min zanin. Demek qîmetê me re destê me re deyne war. Ez sadece dikarim hûn bêjim temam hine însan hene çalaqa wî dînî nîne dîza xwe paqij dikin xwe dîza paqij dikin hinge xwe şî temîzike xwe dikin lê însan mesela bêje ez ê xwe ser cinobetiyê jî dovî rake tu niyeta wê neyînî gusul jê re dibêje gusul abdestê tu neyînî tu çiqas jî rojê deh car xwe bişî ew Paqijî ser te naçe. Temam vîcûd olarak tu paqij dibî, ruhen te hê ser wê hikmê yî. Te no fêm kir min çi got? Mesela însan hegî cinobet be, çi cinobetiyê ser xwe re dike niyetê tîne. Dibêje ya Rabbî ez ser vê niyetê cinobetiyê ser xwe rake. Tu wê niyetê neyînî, tu rojê deh car biçî ser xwe jî bijî, tu hê ser wê hikmê yî, tu hê cinobe yanî. Tamam vücuda te paqij dibe, nigê te paqij be, lê ruhen te hê ser wê bêmarê. Vîca yani ez xwe bêjim. Kesinlikle Erê birêz, ew di orta min û Xwedê de yana yanî tu dibê qey wexta ez ez mesela ez cenabet bim tu dibê qey ez wek heywana dimînim çawa yanî bi carekê tu baweriya min bi Xwedayê min tune tu çawa dihe qey ez No no ez ne ser te bêjim. Ez ne te ser wê bêjim. Erê ez bêjim em ê fila cihî yahudî ez ser vê bêjim yanî ev ên mesela namaslim ev ên ateîst ev ên deîst ev ên dînsîst ez ji vê re dibêjim yanî tu çi bikî we bike tu here hezar kîtaba bixwîne her heqîqet îslamê de ye. Yanî ji îslamê zêdetir çi heqîqet nîne. Tek behîtî şerîet e. Belkî yo çalûhevto dergîsiyê belkî te seh kiribe çalûhevto Fransa ye. Ev Fransa çalûhevto dergîsiyê ye. Belkî tu dikoyî înternetê de fêkî kî her sal karîkatûra pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem tune çêdike. Kesinlikle karîkatûra İsa Ez dibêm tu çima ez dibêm tu şaşî tu zani? Dîsa ez dibêjim gelek tiştan ez dixwazim bibêjim ji ber ku Seydayê Mele Evdullah ne li vir e ne heqê min ez jî layfa wî îhlal bikim. Tu dibêjî ku karîkatorê pêxember tenê çêdike ez di wir de te şaş dibînim. Dibe ku di wê rojê de heykelê pêxember çêdike. Kekê min li bi seda û belkî bi hezara jî filmên xerab li ser dînê xwe jî dane çêkirin û ji xwe rahîba tişkî nizanim çi henekê xwe bi wan dikin û were yanî ne mesela yanî girê xwe ji Quranê girtin yan tişte wanê hanê ev sînorê dîn derbas kirin yanî vanê hanê însanî were hene ji te nabêm gişa ana civaka ne razî dinê de dînsizlik hekîm e dinê de ne felatê hekîm e ne cihîtê hekîm e. No dinya de ne wa Tirko gotî Hristiyanlık hakîm e, ne Yahudilik hakîm e. Dinyayê de dînsizlik hakîm e. Mesela Avrupa de jî tazê xwe papaza dike, İsrail de jî tazê xwe papazê xwe jî dike. Ew topluma Tirkiyê de bêje ez misliman im tazê xwe melayê dike. Amaç çi ye? Amaç însanî bike dînsîz, dînî bide paş. Bêje çi bike bila we bike. Însanê bibe dînsîz zaten çalaqa xwe dînî bi xulamê vay evê bi xulamê wa. Yanî ça? Yani mesela mesela yê sibe ez cinsel. Mesela Avrupa'da ez cinsel hakime. LGBT. Hollanda. Zaten Hollanda başkent te felkî zalim zalim were jinik jinik. Qewmê Lut aleyhisselam ji ber vê helok bûye. Ji ber ez cinselliğê. Yani. Hemî çi tê ma te topluma medeni miletê Kurd de ez cinsellik hakim be. Mesela yani vicdan qavî dike insanetî qavî peki insanetî dahi qenî. Tamam. Ama sibe Keke ez demokrasi cinsellik hakim bibe ev jî bila be. Ez cinsel li vir ne hakim bes tu dibê li vir hakim e tu şaşî wextê li vir hakim be. Hollanda Hollanda. Na na li Hollanda jî ne hakim e. Ha wane bê serbest îşê xwe kes ji wan nayne ez ê erê tamam. Bes ema tu bivê hakim î nebûne hukimdar. Tamam ne hukimdar la yani serbest yani dikare çi bike. Erê serbest in. Kanun o haya dikare bizewece dikare resmî Fehm kir ê bizewece. bes ê bes mehde her kesî ji wan lev dike. Ana îro mîrove ez însanekî bê dîn têm hesêb. Ez bi xwe jî kêfa min nayê ku ez ê va însana mesela ez timî wan bibînim û İşte peki ins tizanî çima te navê? Çünkü ins insanê mesela insanetî qebî nake yani. Ez na na ana tenê li çolekê bibîne ez şê xwe ji wan naynim yani berûva jî vê yekê ez bînim dikid avekê wer bezî xelas kim jî lê belê ez nikarim ji wî tiştêke dike ez nikarim jêr bêm baş xirabî yani. Yani Fehm dike çi dibe? Eta fehm dikim eta bejî herkes tişka xwe yani Yani sibe ez nas bikim vê LGBT dike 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 bimre meselen tamam ez zanim xelasiya wî destê min de ez ê wî xelas kim lê belê ez nikarim ji wî exlaqî wî hes bikim. Fehm kir min got çi? Evet ez ez te fehm kim. û ez nikarim hukimdariya welatê xwe jî têxim destê ê werê. Ez ne mecbûrim yani. Û ez nahêlim zarokê min jî bi ê werê re bigerin. Lê belê heqê min tune ez mudaxileyê heyata wî bikim ez vê dibêjim. Ez naxwazim zarokên bê werê bigerin. Midve ev Hazreti Lut aleyhisselam sew belgesel wê bike. Zamanekî te hebe Hazreti Lut aleyhisselam yani midve te sew wê belgesel. Metin tu bixêr hatî. Seydan li rol seydan gotim. Gernas midve te sew Hazreti Lut aleyhisselam belgesel wê bike. Sew wê belgesel. Sew belgeselê dînî Roz mesela wan zanim em naxwaz xwe berra çikê dînî din ha ana van însanan nê bê dînî ê vanê yek ji ne bi dîn vigirêdayî wek min pirrê wan şerîetê gişî zana me mînaka ana ez naxwazim xwe berra şerîetê din heft heşt cara Quran xetim kirî û qasî bi çavekî çîk ne ez naxwazim behs bikim ha te fehm kir kerem bike. O da ez xwe sadece vê dibêje xilasî İslamê de şerîetê de başka tiştek dînî ne. Ez başka Rêz ez ê dakevim. Ji bo xatirê Seyda derfet da me silav û rêz ji bo Seyda jî û ev çi kesê li me temaşe dikin silav û rêz ji bo we jî kî dînî wî çi bi di orta me re Xwedayê bere deyî û heta ku başî hebe em berê xwe nedin xerabiyê heta ku bêhna fire hebe em berê xwe nedin bêhna teng heta ku dengê hêdî hebe em dengê xwe bilind nekin û silav û rêz.